Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên li hawîrdorê cîhanê, hûn hemû bi xêr hatin Çapel Medya. Temaşevanên hêja em îşev bi Serokê Giştî yê Partiya Azadiya Kurdistanê Birêz Mistefa Özçelik re bi bernameyeke taybet bi we re ne. Me hîn di rojên dawî yên sala 2021 de xwest bi birêz Mistefa Özçelik re li ser nirxandina salê bernameyek çêkin. Heta me bernameyê ji raya giştî re jî parve kiribû. Lê ew bername ji derveyî îradeya me pêk nehat. Lê îşev Em bi Seroka Giştî yê PAKê Birêz Mustafa Özçelik re bi mijarên girîng û germ yên rojeva Kurdistanê û dinyayê em bi we re ne. Hûn bi xêr hatin Çarpel Medya. Belê bînerên Çarpel Medya hûn carek din dubare bi xêr hatin her çend hevala min hevkara min ku pêş xêrhatina we kiribe ez jî pişt xêrhatina we dikim. Belê li Bakurê Kurdistanê bi taybet û bi giştî li Kurdistanê li cîhanê gelekî bûyerên balkêş diqewimin û taybet li Bakurê Kurdistanê siyaset germ bûye û me xwest em bi rêzdar Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê rêzdar Mistefa Özçelik re em behsa wan tişta bikin belkî bala we bikişîne belkî bîr û baweriyê we jî bîne ekranê û pirsê we jî em hazirin ku bersiva pirsê we jî bidin û ji niha ve em dibêjin hûn tev bi xêr hatine me hêvî dikin ber bernamekî berhemdar be belê Mêvanê me Birêz Mistefa Özçelik tu bi xêr hatî ser sera serçava hatî û wek vekirinê wextê me vekir jî me got li Kurdistanê bûyerên gelekî mezin diqewimin û di rojevê de ne û her wiha li cîhanê jî me xwest em bi we re di vî bernamehayê taybet de bîr û baweriyê we bigirin ka bînerê me belkî jê sûdekî wer bigirin ya jî bîr û boçûnê xwe jî ji bo me pêşkêş kin. Belê Roza Xan. Belê xêr hatî birêz Mistefa Özçelik. Gelek spas sabe, spasiya we dikim, spasiya we her duya, spasiya Çarpel Medya dikim ev derfete dayî me û spasiya xebatkarên Çarpel Medyayê gişî dikim. Belê gelek spas em jî kêfxweş in ku tu îro di vê bernameyê de bi me re yê. Gelek spas birêz Mustafa Özçelik. Em dest bi mijarên xwe û pirsên xwe bikin. Mijara me ya yekem em dest pê bikin li ser parastin û piştgiriya zimanê Kurdî. Birêz Özçelik ji bo ku malbatên Kurdan ji bo zarokên xwe dersa bijarte ya Kurdî hilbijêrin, PAKê Partiya Azadiya Kurdistanê îsal bi awayekî aktîv xebatek meşand. Her wiha Platforma Zimanê Kurdî PZK Hez Kurdê înîsiyatîva mamosteyên Kurd diyer û gelek partiyên siyasî û dezgehên sivîl Televîzyonên Kurdî jî îsal di astên cuda cuda de be jî bi awayekî balkêş xebata ji bo dersa bijarte ya Kurdî meşandin. Wek hûn dizanin biryara dersa bijarte di sala 2012 de hatibû girtin û bi giştî Kurd di vê meseleyê de ne pir germ bûn. HDP'yê û hinek aliyên siyasî salên berê digotin dersa bijarte lîstika dewletê ye. Divê em vê lîstikê red bikin, em zarokên xwe li dersê bijarte qeyd nekin. Lê îsal Partiya HDP'ê jî ne pir aktîv be jî piştgiriya xebata dersa bijarte ya Kurdî kirin. Gelo çi bû sebeb ku îsal ev mesela germtir bû? Di derbarê encamên vê xebatê de tu agahdarî di destê we de hene? Wek nimûne çend zarokan dersa Kurdî bijartin û her wekî din. Em dikarin li we guhdar bikin. Carek dî spasiya we dikim û rêz û silavê xwe ji hemû temaşewana re pêşkêş dikim. Dersa bijarte, za navê bijarte jî. Di nava zimanzanên Kurda de cihê mineqeşeyê lê way me bijarte gotî gelek nav em jî li vî hawî de em bijarte bibêjin. Dersa bijarte ya Kurdî hûn dizanin di sala 2012 de ji aliyê Wezareta Perwerde ya Dewleta Tirkiyê ve wek biryarnameyekê hat derxistin. Ev jî gelek muhîm e. Ne qanûneke, ne ku cihê xwe di qanûna perwerdeyê de, di qanûna bingehîna Tirkiyê de cihekî xwe tune ye. Bes wek biryarnameyekê hatî stendin. Bi xwe zaten ev jî neheqî û trajediyek mezin e. Herweha ji sinifa 5 û 6 û 7 û 8 tenê dikarin dersa bijarte bijêrin. Ev jî serê xwe neheqiyek û zulmek e. Û heger em bi giştî jî lê binerin miletekî ku nüfusa wî ji 25 milyona zêdetir li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê eva 99 sal jî ji avakirina dewleta Tirkiye heta îro bi sedhezaran zarokê xwe bedel daye û gelek bedelê mestir daye hîna jî zimanê wî bi fermî nehatî qebûlkirin, zimanê wî wek zimanê perwerdeyê nehatî qebûlkirin. Lê wek dersa bijarte gavek hatiye avîtin. Em divê bi du alî lê binerin. Dersa bijarte bi vê manê esasê xwe neheqiyeke û têrê nake ji bo miletê Kurd. Lê dîsa jî di peywendiyê dewleta Tirkiye Ewropa de li gor wa peywendîna sala 2012 de ev biryara hatî stendin. Ji sala 2012 heta îro bi giştî divê em Kurd xwe di vî warî de bi awayekî rexnegir binirxînin. Xwe rexne bikin. Hindek partiya we behs kir di pirsa xwe de HDP destperî digotin ev lîstika dewletê ye ne rast ku em vê qebûl bikin divê hîn talebek mestir hebe lê û red kir û ev jî tesîrek gelek mezin wê demê ser civata Kurda jî kir. Vê manê ji 2012 heta îro 10 sal e mixabin me wek aliyê Kurda çi siyasetmedar, çi rewşenbîr, çi mamoste, çi malbat, çi dezgehên sivîl û ê meslekî, çi partiyên siyasî me di vî warî de rola xwe bi cî neanî divê em giş vêya qebûl bikin. Ji ber wê jî divê kes yani ew ê bi zaneyî li hember derketinin li alîkî lê ê ê piştgirî kirinin lê bi qelsî bi zeyîfî piştgirî kirin jî divê em ji hevdu cuda bikin û ji ber wê jî divê kes di vê derê zêdetir kesî tohmet neke kêmaya me gişaye a me Kurda gişaye lê îsal baş bû televizyonên Kurda piştgiriyek baş kirin Rûdaw çar televizyonên ser dijîtalê çarpelê dengê televizyonên diyê baş bû yani xebatek baş bû wek we got platforma zimanê Kurdî hes Kurd û gelek dezgehên dî kesayeta partiyên siyasî piştgirî kirin HDP jî piştgirî kir. Lê em dibînin di pratîkê de maalesef yan di alî aktivîtê de partiyên siyasî jî aktivîtek pir xurt nîşan neda. Me wek Partiya Azadiya Kurdistanê heta ji destê me hat me di vî warî de li bajara çi bi belavkirina broşura çi pankarta çi propagandayê dî de me xebate kir. Lê bi giştî em Kurd di vî warî de zeîf in. Dersa bijarte gavek e. Dersa bijarte ji bo ku ew tirsa ser malbatên Kurda bişkê, ji bo ku zimanê Kurdî legalîze bibe, ji bo rê ji perwerdeya zimanê Kurdî û fermîbûna zimanê Kurdî vebe gavek e, destpêkek e. Divê em wî çavî lê binerin. Yanî bifikirin em dibên divê perwerda zimanê Kurdî hebe û ku zimanê Kurdî fermî bi îro platforma zimanê Kurdî Tora ziman û çanda Kurdî kampanya dest pê kirin ji bo îmzeya vê meselê û me jî jî me piştgirî lê kiriye û partiyên Tirkiyeyê jî lê beriya ku bigêje vê astê jî tiştê ku em bikin hin ev jî dersa bijarte ye Em divên bira zarokê me herin kursa ya jî em bi xwe herin kursa Kurdî fêr bibin, herin li dîjîtal platforma Kurdî fêr bibin. Ev jî beşek e, ev jî xebatek e, ev jî divê wek îmkanekê me re bibînin ne ku me red bike. Û helbete ku çaxa em vê biparêzin ya jî em bibêjin herin zarokê xwe li dersa bijarte qeyd bikin, ne ev ne daxwazek me ku me dayî pêş. Dewletê ev rê vekirî em dibêjin îmkanek e. Daxwaza me îro em bi zelalî dibêjin. Divê zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê perwerdeyê û di eslê xwe de di eslê xwe de yanî wek miletekî 25 milyonî zêdetir li Bakurê Kurdistanê Tirkiyê em dizanin ziman li ser koka xwe li ser axa xwe û bi desthilatdariya wî miletî dikare xurttir û geştir bibe ev jî diyar e Başûrê Kurdistanê ji me nimûneyeke em divê vana gişa bi hevdir biparêzin alîkî de em ê perspektîfa xwe ya neteweyî, siyasî, niştimanî bibêjin lê alîkî jî de divê em vê dersa bijarte jî piştgiriya wê bikin. Îmkaneke ji bo pêş de herin. Heger me di vî deh salî de piştgiriya baş kiriba îro bi sedhezaran zarokên Kurda dê qeydkirî bûna, bi hezaran mamosteyê Kurda hebûna, li unîversîteyên heyî Ne pênc unîversîta tenê, bi ne deh, panzdeh, 20 unîversîteya de dê beşa zimanê Kurdî heba, bi milyona wê pirtûkê Kurdî hebûna, dê bazarek çêba û tirs pir muhîm e. Îro gelek malbatên Kurda ditirsin zarokê xwe qeyd bikin. Divê em vê realîtê jî bibînin, bi taybetî jî piştî 2015 ku şer carekê dest pê bû. Ev aya gişî em em vê wêneyê bidin ber çava, yanî ne maqûl e em li hemberî vê derkevin. Em ê rexne bikin, em ê nêta dewleta Tirkiyê helbete ku eşkere bikin di van meselena de, lê îmkaneke divê em lê xwedî derkevin, îmkaneke ku keda me yê esasê xwe, berhemê keda miletê me yê gavek kêm ji be. Bi wê manê divê em di vê meselê de îro va ev 17 Sibatê de ev mesele di heftê Sibatê de ev mesele Serîlêdan temam bû. Hîna encam ne diyar e. Lê li gor hindek daxuyaniyên komeleyên sendîkayên mamosteya divên gelek cîhan sedî 20 25 rêje li gor par zêdetir bûye. Û dewletê jî ka va encamna nîşan bide nede ew jî ne diyar e. Û dewlet bi xwe erê ev biryara stendiye lê îmkana jî çênake. Yanî em bêjin mamoste tunenin, zaro diçin, aile diçin mekteba dixwazin dersa bijarte bibijêrin, di forma di nav tunebûn zazakî û kurmancî ji aliyê dî ve cê ku deh kesa divê deh kese bi deh kesa bijart daxwaz kirî divên mamoste tuneyê gelek astengî jê derxistinin heta niha dora 400 500 mamoste ji beşên kurdî di derçûnin lê heftê heştê kes wezîfe girtinin. Dewleta Tirkiye erê wek wek mere karibe ji lê poşman bû ji ber mesela Ewropa û vê ev gavavît lê wer xuyayî di pratîkê de hewcedariyê wê jî cînayîne û bi rastî pirsa li ser malbata divê em baş bibînin. Yani aile newêrin zarokê xwe ji ber gelek sedema. Ji bo wê wêne wa bi divê em jî vê îmkanê bi kar bînin. û ji bo yasalbûna legalîzebûna zimanê Kurdî jî ji bo pêşte fêrbûna zimanê Kurdî jî gaveke û ev heger bi sedhezaran kes zaro vê talebê bikin dê riya perwerdeya bi zimanê Kurdî xweştir û hêsantir bibe destê me jî xurttir bibe. Encamê wê em baş nizanin em di vira de pîrozbahiya her kesî dikin. Yani çi partiyên siyasî çi dezgehên sivîl kesayet yani ev wezîfat me ye esas. Beşek têkoşîna me wezîfemek netewî ye lê niha ji îro pêv di divê em giş ew ê taqî bikin ka gelo çend kesa ev ders bijartî ka mamoste ji wan tên tayîn kirin neyên tayîn kirin îmkan henin kitab henin tunenin divê beşek xebata me jî li ser vê be û ya muhîm jî ev kampanyaya ku ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê û bibe zimanê fermî wek hûn dizanin par di 21 Sibatê de ev kampanya dest pê bû vaya wê teqrîben salek de derbas bibe di vî warî de gelek xebat hatin kirin lê pandemiyê û qedexeyên dewletê cidî ji rê li ber Matê kampanya îmzana îmzaya jî kirin lê di vir de dîsa carekî divê em xwe jî rexne bikin. Ev ê ku kampanya dest pê kirinin divê em xwe rexne bikin. Bi ya me em di wê asta ku bere em bigihiştinayê em negihiştinê. Ev jî ji me re tecrûbeyeke di salên pêş de ji bo zimanê Kurdî bi zimanê perwerdê û bi zimanê fermî divê em bi xelkê xwe ewlî hişyar bikin. Xelkê xwe di vê meseleyê de piştgiriya xelkê xwe bistînin û bi xebatên sivîl, bi xebatê bi îtaatiyê û bi girseyî divê em vê daxwazê bikin. Heger em bikarimin yek milyon Kurd li qada Şêx Seîd li Diyarbekir ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê û bibe zimanê fermî em kom bikin, em bikaribin li wê derê çalakiyekê li dar bixin. Dê gelek gelek tesîrek mezin li li her kesî bike, li dinyayê jî, li Kurda jî, li dewletê jî bike. Ji ber wê divê em wê xebata xwe jî pêş de bibin. Divê em em ew daxwazek me yê esasî ye, daxwazek me yê meşrû ye di doza miletê me de, di doza azadiya miletê me de ew jî pêngavek e. Gava zimanê Kurdî bibe zimanê fermî dê hişmendî û bîr û baweriya kurdayetiyê jî, hestên kurdbûnê û miletbûnê jî dê bingeh xwe xurt çêbike. Wek Bîskadî min got, li Başûrê Kurdistanê ji ber laboratorek pir mezin e, 5-6 merhale henin, her yek li gor xwe girîngiya wê heye. Îro dewleta federal wê derê zimanê kurdî de rönesansek çêkiriye, li gel hemû kêmayê xwe jî rönesansek çêkiriye. Ji bo wê jî divê em wek partiyên li Bakurê Kurdistanê, kesayet, miletê Kurd divê em di vî warî jî de xebata xwe bimeşînin. Têrê nake, lê divê em lê bixebitin ji bo dersa bijarte jî û ji bona perwerdeya zimanê Kurdî û fermîbûna zimanê Kurdî jî. Belê. Birêz Çelîk, we di nivîseke xwe de digot bijartina dersa Kurdî dê riya rêya mafê perwerdeya bi zimanê Kurdî xweştir bike. Wek we jî got Platforma Zimanê Kurdî û Tora Ziman û Çanda Kurdî di 21 Sibata sala bihurî de 2021 de ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê kampanyayek vekirin, kampanya îmzeyê vekirin. PAK jî aktoreke esasî ya bingehî ya vê kampanyayê ye. Gelo ev kampanya vê gavê aniha giyaştê çi astê? û rewşa platforma zimanê Kurdî vê gavê çawa ye û her wiha gelo we behs kir ji bo we got 2012 de ev ji bo zimanê ji bo dersa bijarte çi bû sebeb ku îsal ev mesele germtir bû hûn li ser wêya nesekinîn ku hûn wêya jî dîsa zelal bikin spas. Belê me wek Partiya Azadiya Kurdistanê salên pêştir jî ji bo dersa bijarte me daxuyanî dan, me helwesta xwe zelal kiriye. Hindeka belkî di wî warî de haya wan jê tune be an hinek jî li hember derketin. Em Partiya Azadiya Kurdistanê em roja damezrandina xwe heta îro em piştgiriya vê dersa bijarte ya Kurdî dikin. Em dibêjin pêngavek e û me li gor xwe hinek xebat jî kirinin. Helbette îsal ev xebata Bi giştî hat wê astê ku gelek alî û dezgeh lê xwedî derketin. Ev li xwe haybûnek e, divê mere wa bibîne û divê kes kesî jî di vê meselê de tohmetbar neke ku nizam filan der lê xwedî dernakevin ya jî lê xwedî derneketinin. Bi giştî em lê xwedî derneketin. Heger em bi vê manê lê binerin, aîleyên me jî lê xwedî derneketinin bi asta pêwîstî, partiyên siyasî, kesayet, dezgeh divê û rageyandin, televîzyon em giş di vê meselê de kêmayê me henin lê îsal bû destpêbek destpêkek em hêvî dikin di salên pêş de sala werê de ev tecrübe dê ji me re bingehek xurt çêbike ku em bikaribin zêdetir bi sedhezaran zarokên Kurd vê dersa bijarte bijêre û em taleba xwe yê perwerda zimanê Kurdî geştir û xurttir bikin. Platforma Zimanê Kurdî 2018 de hat damezrandin. Em wek Partiya Azadiya Kurdistanê jî aktorek û û pêkhateyek vê xebatê esasî nin. Helbette kêmayî henin di vî warî de lê li gor îmkanê xwe Platforma Zimanê Kurdî îro li gelek bajarên Kurdistanê ew ê xwe vedikin, buroyê xwe vedikin an beşê xwe vedikin û bi wa rêya wa beşina xebatê xwe dixwazin bimeşînin. Me gava ku ev Platforma Zimanê Kurdî destpêka wê çawa çêbû, Partiya Azadiya Kurdistanê û PSK, PDKT, PDK Platform û Hereketa Azadî civiyan piştî ew hilbijartina 2018 me got ji bo zimanê Kurdî divê em însiyatîfek wa dînin ku em em potansiyela Kurd a herî berfireh em bikarin di vira de bi cî bikin. û me pêşniyarî ji Hak-Parê re, ji HDP'ê re, ji Huda-Parê re, ji Partiya Komünîst a Kurdistan, ji gelek partiyan re me bir, me got werin em ji bo zimanê Kurdî em gavê bavîjin. Çaxa me pêşniyarî bir jî me got HDP xwe partiya Tirkiyeyî pênase bike, Huda-Par xwe partiyek Îslamî pênase bike, ev ne asteng e, em dikarin ji bo zimanê Kurdî ne bi bes bi vana re. Îro ji aliyê Partiyên dewleta Tirkiyê jî, CHP yê, AK Partî, İyi Partî yê, Dewayê geleceke saadete. Ew jî ji bo zimanê Kurdî kî gavê bavêjin em hazir in bi wan jî re danûstendinê de bin. Me got zimanê Kurdî ew wek me hevpar e bi daxwazek me hevpar a giştî ye. Ji bo wê me ev ta ewanî xebata wê me dest pê kirê û îro vay teqrîben nêzî sê sal nîva zêdetir xebata xwe dimeşîne. Lê divê hîn aktîvtir bibe. Mesela pandemiyê gelek astengî divê aktîvtir bibe û helbette divê zimanê Kurdî xebata zimanê Kurdî êdî warî dimeşînin divê di navbêna wan de hemahengî hebe bi ya me ev hindek xebat diviya bi wan jî bi PZK re Platforma Zimanê Kurdî re xebat bimeşandina lê yê cuda hebe jî divê di navbêna wan de koordinasyonek hebin heger armanc lê xwedîderketina zimanê Kurdî be divê em bi xwe Di vî warî de heta em bikaribin ê vê xebatê bikin navbeyna koordînasyon hebe. Platforma Zimanê Kurdî jî destpêkê de ne ji bo bes partiyên siyasî bûn. Partiyên siyasî kesayetên zimanzan, dîroknas, hukûknas, sosyolog, perwerdekar, bi her ekonomîst di her beşên jiyanê de me digot bila ewek hebe wek pêkhate bi hev re vî îşî bimeşînin. Îro jî esasê xwe Ew li pêş Platforma Zimanê Kurdî ye. Ev xebata xebatek hevbeş e. Lê li gel vê em kampanyaya îmzaya a ji bo zimanê perwerdê û ji bo fermîbûnê helbete divê bimeşînin lê kampanya esasî û rojane, wazîfê me esasî rojane di nav mala xwe, li kolana, li cihê îşê xwe, tîcareta xwe, siyaset û rewşenbîr nivîskariya xwe de, di hunermendiya xwe de, di hemû karên xwe yî sivîl xebatê xwe de divê zimanê me yî esasî, bingehîn, kurdî be. Her du zaravayê wê kurmancî û kirmanckî zazakî be. Di vî warî de em hemû kurd divê wê ji vê wek beşek şexsiyeta xwe yî kurdayetiyê bibînin. Di vî warî de divê em em ê kurdî nizanin divê kurdî fêr bibin û ê kurdî zanibin jî divê her bi kurdî biaxivin nava xwe de. Ev vêya em bikin wek wek tradisyonekê, wek wezîfeyekê, wek karekî li ber xwe ev jî gelek gelek muhîm e û partiyên siyasî di vî warî de divê hîn hişyar bin, zimanê kurdî divê zimanê esasî yê siyasetê be. Helbette ku li Bakurê Kurdistanê 25 milyon li Bakurê Kurdistanê Tirkiyê 25 milyon Kurd henin, nêviyê wan bi kurdî nizane û Kurdên bi kurdî zanibek sedî dehê wê bi xwendin û nivîsandina kurdî nizanin. Ev realîteyê demek wanî de helbette em ê di siyasetê de Tirkî jî wek zimanekî bi kar bînin û divê em kar bînin. Ji bo ku em behsa miletê xwe û tarîxa xwe û neheqî û zulma li me hatiye kirin, behsa bîr û baweriyê xwe yê kurdayetiyê bikin, xelkê xwe hişyar bikin, divê em ew ê bi kurdî nizanibin, em tirkî jî bikaribin bigihêjin wan û em siyaseta xwe bikin. Lê zimanê me esasî divê kurdî be. Partiya Azadiya Kurdistanê di vî warî de pir zelal e, ji damezrandinê heta îro Zimanê nav navxweyî jî zimanê siyasetê jî her kurdî ye û îro em her du lehçeyê kurdî jî bi eynî mustewayê de em di xebatê xwe de bi kar tînin û divê di vî warî jî de hemû aliyên kurda her du lehçeyên kurdî jî kurmancî jî û kurmanckî û zazakî jî bi eynî mustewayê de lê binerin, lê xwedî derkevin, bername, daxuyanî, siyaset, axaftinên xwe de divê em bikaribin vê mêzînê jî mêzînek baş jî di vî warî de çêbikin. Gelekî spas birêz Mustafa Çelik. Belê Kek Mîrza. Gelek spas û şîroveyê we li ser mesela ziman. Em ê derbas pirsekî din heye niha di rojevê de gelek germ e û li Tirkiyê eva demekî dirêj e demek dirêj e ku qeyranekî ya jî krîzekî aboriyê dest pê kiriye li ser elektrîkê, li ser gazê, li ser enerjiyê û eva jî bibê nevê bandorekî mezin datine ser jiyana xelqê. Û li ser vî elbet deng ji nav xelqê ve jî deng dest pê kiriye dertê lê ya balkêş dengê girseyî ya ewilê li bajarekî Kurdistanê dest pê kir li Agiriyê dest pê kir û piştê wî çend bajarên din li Kurdistanê dest pê kir û paşê derbas bû çû aliyê Tirkiyê ve li wî jî çend ew hatine kirin. Lê ya balkêş ew e çima li Kurdistanê dest pê kir. Gelo ji bo vî tiştekî der û dor ya jî destekî din heye tê de ya jî dixwazin li pêşî li Kurdistanê biceribînin ka bira dewlet wana qir bike paşî îca bê bi ser me ve ya tiştekî wisa heye ya tune ye û bi viya ve girêdayî bi viya ve girêdayî dîsa siyaseta dewleta Tirkiye. Peywendiyên wî li gel NATO û Ewropa û Rûsyayê û der û dorê din jî dewletên Ereba jî ji aliyê aborî ve û vî krîzî ve hûn çawa dinirxînin? Belê niha krîza dewleta Tirkiyê bi rastî jî bi taybetî eva 56 sal e piştî ku dewleta Tirkiyê ev şer careke dî dest pê kirê di 2015 û vir de ev şera ji nû ve gur kir krîz hîn kûrtir bûye. Dewleta Tirkiyê ji wê tarîxê heta niha Başûrê Kurdistanê gelek der îşgal kiriye, dagir kiriye, heftê zêdetir qereqol vê dirê daniye, li Rojavayê Kurdistanê Efrîn û Girê Spî û Serê Kanî dagir kiriye û şerekî mezin li wê derê de dimeşîne, bi hezaran çekdara wê derê xwedî dike û li mesela Lîbyayê de, li mesela Azerbaycanê de, li meselên dî de, mesela Kibrisê de siyasetek derekî meşand ku û mesrefek gelek zêde yî. Dewleta Tirkiyê ne ew dewlet ku hatinê wê yê aborî de xurt be. Hindek dewlet nefta wan, petrola wan heye, hinek doğal gaza tebîî heye, hinek aliyê pîşesazî de, senayê de xurt in, hinek her yani de hatinê wan xurt in. Lê dewleta Tirkiyê em dikarin bêjin ku di wî warî de ne dewletek dewlemend e. Ji ber wê ev şerê ku îro him li Bakur li hemberî Kurda tê meşandin û li derve li perçeyê dî û ev siyaseta dewleta Tirkiye a derve bûye sebebek esasî yê bingeha vê krîza dewleta Tirkiye lê ji aliyê din ve jî dewleta Tirkiye bi her hawê xwe sîstemek waye ku neheqî, bêedaletî ya civakî di her nav sîstemê bi xwe heye ev jî sebebekî vê krîzê ye îro bi milyaran dolar pere tên serfkirin û ê ku ji vê herî zêde zerarê dibînin jî xelkê hejar in û xelkên aboriya wan ê ku ne di asta bilind de yê ê di asta navîn de nin her ê zerara mezin dibînin jî ev e kedkarên, karmendên, karkerên, esnafên, cotkarên bi rastî bi giştî heger em lê binerin ev krîza jî dîsa barê wê tê ser xelkê hejar. Lê li Bakurê Kurdistanê ev mesele dibe du qat. Li Bakurê Kurdistanê ji ber ku şer heye xelkê me çi ji aliyê zîraetê de, çi di aliyê xwedîkirina heywana de, çi di aliyê tîcaretê de, çi di warên jiyanê yê dî de hema hema 70% rê li ber hatiye girtin û bi xwe ew asta bêkariyê li Bakurê Kurdistanê du qat sê qatê li bajarên Tirkiyeyê feqîrî hejarî zêdetir e. Ev jî ji ber çi tê? Ev sîstema heyî sîstema dagirkeriyê li Bakurê Kurdistanê sebebek jê esasî. Bi giştiyek heger em lê binerin dewleta Tirkiye krîza wê krîzek daîmî ye. Li ser neheqiyê ev dewlet hatiye avakirin lê esasê xwe şerê li Bakurê dagirkerî û şerê li Bakurê Kurdistanê jî sebebek ji vê krîza heyî ye û ev krîz esasê xwe ne ku li gor tê xuyakirin jê gelek kûrtir û berfirehtir û mestir e lê ana dixwazin bi awayekî vêya binixumînin û ji xwe riyekê jêr bivînin. Ev li Tirkiyê problemek mezin heye bi aliyê organîzekirina girseyê xelkê li hemberî neheqiya û ji bo doza mafên xwe, ji bo doza azadiyê tradîsyonek wenî li Tirkiyê gelek zeîf e. Yanî xelk xebata demokrasî û xebata mafê xwe de kêm cara bi aliyên girseyî bi rêxistin tevgeriyayê. Ev jî problemek e. Ji ber wê jî ewên li desthilatê yê vêya ji xwe re wek firsetekê, wek şansekê dibînin û her carê neheqî berdewam dibin. Li Bakurê Kurdistanê rewş piçek cudatir e. Hem feqîrî û hejarî zêdetir e, hem zexta dewletê zêdetir e û hem jî hûn dizanin mesela bi taybetî mesela elektrîkê de ev va salê dawiyê ew fiyetên elektrîkê bi taybetî ji bo cotkara ewlî dest pê bû li Bakurê Kurdistanê hema hema belkî 10 qat 20 qatê yên Tirkiyê nin û ew jî krîzek mezin neheqiyek mezin li li cotkara. Dadkirin îro piştî vê krîza ku nirxê Tirkî li hember dolarê ketî û ev krîza çêbûye êdî di temama jiyanê de ev ferq derket ortê. Li Bakurê Kurdistanê em elbette hinek tişt xwe ber jî karin çêbibinê. Lê tiştê em dibînin ew xebatên girseyî an xwepêşandanên girseyî de gelek dezgehên sivîl jî henin, kesayet jî tê henin, hinek partiyên siyasî jî tê henin. Em bi xwe Partiya Azadiya Kurdistanê jî ev bi xwe li hemberî vê zulmê, li hemberî guhabûna nirxên jiyanê û kelûpela li hemberî ev neheqiya li miletê me, li xelkê me dike. Helbete divê em jî bi xwe di nav miletê xwe de bin û em bikaribin bi awayekî rêxistinî civata xwe li hemberî van neheqiyana bi civata xwe tev bigerin û organîze bikin. Lê li Tirkiyê ev zeyîftir e, wer diyar e. Li Bakurê Kurdistanê em divê partiyên siyasî û hêzên neteweyî niştimanî di vî warî jî de em dest bidin hev ku ev xebat û çalakiyên meşrû yên miletê me berê wê nedin cîkî dî hindek ji bo berjewendiyên xwe bi awayekî bi kar neynin. Belê, gelek spas. Kerem ke Rozexan tiştek te heye pirsî? Belê, birêz Mustafa Çelik wek em dibînin şeş partiyên muxalefeta Tirkiyê CHP, İyi Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti, Deva Partisi û Gelecek Partisi ji bo sîstema parlamenteriyê careke din vegerînin ba hev û di nav xebatekê de ne û civînan li dar dixin û tê gotin ku dikare ev xebata şeş partiyan di hilbijartinên 2023an de bibe tifaqeke hilbijartinê jî. Ev şeş partî heta niha bi tu awayî naxwazin partiya HDP'ê bixin nav wan civînan û tifaqan. Pirsa min gelo îhtîmala hilbijartinên pêşwext heye? Hinek şîrovekar dibêjin mimkin e ku AK Partî siyaseta xwe ya li hemberî Kurdan sist bike. Pirsa min dîsa gelo ev mimkin e? Û ya din gelo îhtîmal heye ku şeş partiyên muxalefetê ji bo Kurdan tu gavên pozîtîf bavêjin? Û ya din hûn wek PAK, Partiya Azadiya Kurdistanê vê rewşa siyasî çawa binirxînin? Û ya din aliyên Kurd û Kurdistaniyan divê siyaseteke çawa bimeşînin? Heger pirs ji bîra te biçin ez ê bînim bîra te birêz Mustafa Çelîk. Gelek pirs gotin. Belê min not girtine ez ê belê ku te ji bîra kir ez ê bîra te belê. Belê niha mesela sîstema serokatiyê û sîstema parlamenteriyê em xwe Partiya Azadiya Kurdistanê em nabêjin ev baş e yan ev baş e wek hema bi pêşhukmî li Amerîka sîstema serokatiyê heye lê ji ji bi sedan dewletên ku divê em em sîstema parlamenteriyê ji wan gelek pêşdetir e. Mesele ne ew e ku ka ev sîstema parlamenterî an serokatiyê naveroka wê muhîm e, rêvebirina wê muhîm e, ka aliyê mafê mirova, azadiyê, demokrasiyê, edaletê, wekheviyê de li ser çi sîstemê tê meşandin ew pir muhîm e. Niha dewleta Tirkiyê heta 2017 em bêjin bi sîstema parlamenteriyê hatî. Baş e ma sîstema parlamenteriya ku teqrîben hema hema 90 salî zêdetir ev ji Kurda re çi anî? Ji ji gelê Tirkiyê re çi anî? Aliyê azadiyê de, aliyê demokrasiyê de, aliyê edaletê de tu pêşketinek, tu çareseriyek nekir. Û bi taybetî ge em wek aliyê Kurd û Kurdistanî li meselê binerin, sîstema ku dewleta Tirkiyê ser hatiye avakirin, her sîstema yek dewlet, yek milet, yek welat û yek al e û her ew qanûna bingehîna Tirkiyê çi sîstema parlamenterî be çi a îro wek divê serokatî be, her hebûna Kurda, zimanê Kurdî, mafê Kurda giş red dike. Kurd bi xwe tê de tune û mafê wê bihêlin. Bi wê manê ji aliyê me ve îro ev her du sîstem jî tu ji Kurda re tu rêyekê venake. Sîstema serokatiya ku îro tê behskirin jî ji wê jî bihêlin. Yani bûyî sîstema dîktatoriya takekesî û yani hindek mafên berê heyî jî. Tu merî ji holê rabûye, tu nehatî hesibandin, bi wê manê divê em vê ferqê jî bixinê. Lê îro ev şeş partiyên ku hatin cem hev ew ne ji bo hilbijartinê helbete ji bona divê em ê sîstema partiyê ya xurtkirî em ê nû ve ser wê me li hev dikiriye. Em jî dipirsin niha ji va va partînan bêjin CHP'yê, Deva Partiyê, Gelecek Partiyê gelek cara dibên em ê pirsa Kurd çareser bikin. Me gelek cara pirsiye. Hûn ê pirsa Kurd çawa çareser bikin? Pirsa Kurd çi ye? Ji me re terîf bikin. Mixabin ji va şeş partîna yekê jî heta îro bernameyek maqûl ku em bivêjin vayê dê gavekê bavîjin pêşkêşî Kurdan nekirinin. Yanî AK Partî ji 2002 heta 2010 donzdeh dersa bijarteyê Kurdî anî, di nersa de beşê Kurdî vekir, TRT Kurdî vekirin, ji bo têkiliyê xwe Ewropa kirin helbette û hinde gavê din jî avîtin. Yanî tiştê ku îro ev şeş partîna dibêjin, behs dikin, mixabin hîn negihîştiye asta wa gavê ku AK Partiyê di 2002 ya wêdetir avîtiye. Ji ber wê em helbette bi xwe em ne pêş hukmînin di vê meseleyê de. Em em nabêjin hema em her tiştî red dikin, em jî bang dikin. Em aliyê em em xwe wek nûnerê temsîlkarê miletê Kurd dibînin, gelê Kurdistanê dibînin. Em bangî şeş partiya jî dikin fermo. Bernama ku hebe ji me re eşkere bikin, bivêjin ev qanûna bingehîna ser sîstema parlamenteriyê de ka zimanê Kurdî wek zimanê fermî dê bê qebûlkirin, dê zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê, hebûna Kurda dê wek milet bê qebûlkirin, dê ji bona azadiya rêxistinî ramanî ew astengiyên heyî di qanûna bingehîn û qanûnê din de hûn ê ji holê rakin, hûn ê qedexeya ser navê Kurdistanê ji holê rakin, hûn ê ev partiyên bi partî û komele û dezgehên bi navê Kurdistanê hûn ê rê bidinê ku karibin bi hêsanî xebatê xwe wek yasayî bimeşînin. Ev tiştên esasî de hûn ê bi rastî jî bernama ku heye tune, destûra we de ev heyî tune ye. Bila eşkere bikin, heger vana hebe helbetekî em wek Partiya Azadiya Kurdistanê pir bi zelalî dibêjin, kî di va vê meseleyê de gava bavîje em ê jî piştgirê wê ew bin. Lê pirsa Kurd û Kurdistanê helbette ku pirsa xweîdarekirina gelê Kurdistanê li ser axa xwe ye, pirsa mafê çarnûsiyê ye, pirsa statuyeke neteweyî, siyasî, millî, coğrafî ye. Em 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 di vê meselê de divê tespîta xwe jî bikin. Lê îro ev partîna heger vê gav va gavê em dibêjin daxwazên me acîl in, ez ê vêya pêştir jî zêdetir behs bikim, ev gavna bavêjin em dibên fermo, em ê jî piştgiriya wê bikin. Em red nakin. AK Partî behs tê kirin dibên ji ber hilbijartina ji nû ve di nav hewldanekê de yê bel bi hindek gava bavîje heta niha me tu berhemek wê encamek vî karî nedîtiye lê diyar e ku bi vê siyaseta heta îro ku dimeşîne AK Partî û MHP bi hevdu re temama sîstema xwe, hişmendiya xwe û siyaseta xwe li ser dijayetiya Kurda danînin. Bi vê hişmendiyê û vê siyasetê dê nikaribin diyalogê bi Kurda deynin. Em wek aliyê Kurd û Kurdistanî pir muhîm e, divê em jî wek terefekî tev bigerin û em çi bi evê desthilatê AK Partiyê re çi muhalefetê re divê em vekirî bibêjin kî ji bo miletê me çi gavê bavêje em hazir in bi wan re danûstendinê bikin lê em xwediyê doza xwe bin heger em ê bikaribin vî warî de rêkê ji xwe bikin. Belê, gelek spas Birêz Özçelik, Kek Mîrza. Belê, belê pirsê me gelek in û me hazir Birêz Mistefa Özçelik jî dîtiye em ê pirsê xwe jê bikin çika îca em heta ku diçin. Birêz Mistefa Özçelik we di Kongreya Partiya xwe ya Asayî ya 18 Cotmeha 2020 we li wê gihîşte biryarekî ya ji we biryarekî da we got ji bo pêngava ewilê em ê çend xalên acîl ku bi tirkî dibêje ya jî tirkiye nizanim ku bi kurdî dibêje zû ya jî bi soranî dibêje xêra we çend xalekî wisa tespît kir û we got em ê viya bi raya giştî Bakurê Kurdistanê di nav wan de xebatekî bikin belkî em bikaribin raya giştî li ser vî mijarî bigihînin ser hev lê mixabin bêşansiyekî çêbû ku Covid 19 derket û gelekî li pêşiya vî xebatî xeyn ji rêya medyayê rûbirû çalakiyekî ya jî xebatekî wisa. ku bêjin ku tişt bi dest bixe bi dest neket lê niha hûn wek pak di vî warî de hûn gihîştine ku û ji vê pê de ji vê pê de hûn ê bikaribin çi bikin û gelo ava dê Tirkiye di nav destûra xwe bingehîn de dê qebûl bike qebûl bike dê çawa be ku neke dê hûn ê bigihîjine ku û a din jî pirsek bi vî ve girêdayî li li Bakurê Kurdistanê hinek aliyên siyasî wek beşa zimanê Kurdî we behs kir li hember vî van ewka daxwazan derxin dengên kêm bin jî lê ew deng hene hûn dikarin çawa şîrove bikin? Belê we xwe jî behs kir di kongra sala 2020 me li Anqerê kongra xwe yê duyemîn ya Asayîl dar xist wê dirê de me bernameya daxwazên acîl me me got em ê derxin pêş. Sebeba vê ya çi ye? Partiya Azadiya Kurdistanê di bernama xwe de pir zelal dibe em ji bo azadiya Kurdistanê ji bo mafê çarenûsiya miletê Kurd em me partiya xwe damezrandiye û em behsa federalî konfederalî serxwebûnê dikin û em dibên heger dewleta Tirkiyê ji bo şirîkatiyek li ser li ser wekheviyê wek du milet û du welat hazir be em hazir in federasyonekê jî re bi dewleta Tirkiyê re wek miletê Kurd em ji bo wê jî hazir in. Me bernama xwe de ev tarîf kirine lê divê em bizanibin ku heta avakirina statuyeke siyasî, avakirina federaliyakê, dewletekê helbete ku gelek gavên ku bê avîtin jî hene û ji bo rê ji doza neteweyî Kurdistanî, ji bo rê ji çareserkirina pirsa Kurd û Kurdistanê re vebe, divê em hindek daxwazên xwe acîl jî em bidin pêş. Gelek cara Kurdan aliyê Kurdî ev daxwazên xwe anînin ziman, ne ku me tenê îcad kirî, divê em vê jî Ew bikin. Lê bi rastî bi taybetî piştî ev şerê ku 2015 de meha Temûzê dest pê bû û di nava bajara xendek û barîqat çêbûn û trajediya ku şikestek pir mezin çêbû piştî wê divê em siyaseta xwe hindekî berçava derbas bikin û li gor şerdên heyî ê welatê xwe û miletê xwe em bernameke nû bidin ber xwe. Ji ber wê me got daxwazên acîl ê ku em bidin ber xwe dê him rê ji çareseriya pirsa Kurdistanê re veke him jî dê şikestekê li vê bêhêvîtî, vê tirs, vê ewrên wan ewrên reş ê li ser welatê me, miletê me dê derzekê lê bixe. Çend xalên esasî ne esas gava dijî min got. Yanî divê hebûna miletê Kurd bê qebûlkirin, di qanûna bingehîn de zimanê Kurdî, zimanê perwerdê û zimanê fermî û divê azadiya ramanî rêxistinî bi her hawê xwe bê qebûlkirin, qedexeyê li ser navê Kurdistanê rabû, partî û dezgehên Kurdistanî bikaribin bi yasayî xebatê xwe bi rehetî bimeşînin û ew mesela şerdê rêvebiriyên xweser yên Ewropayê dewleta Tirkiyê gelek şerh danînin ser gelek muhîm in. Her bajarek bi serê xwe dibe eyaletek. Tirkiye dixwaze rê ber wê bigire em dibêjin di wî warî de gerek bê gav bê avîtin û helbete ku ewên di zîndana de ji ber fikrên xwe, nivîsên xwe û xebatên xwe siyasî divê giş serbest bên berdan. Ev çerçewa em me got bingeha potansiyelek gelek berfireh ya Kurd û Kurdistaniya ye. Kurdên metropolên li metropolên Tirkiyê jî û Kurd û Kurdistaniyê li Bakurê Kurdistanê jî ev bingehek mezin ji me re. Em bikaribin li ser vê dest bidin hev. Helbete îşên stratejîk, tifaqê stratejîk li ser mafê çarenûsiyê ye, li ser statuya siyasî ye. Lê îro em bikaribin dest bidin hev aliyekî berfireh yên Kurda li ser daxwazên acîl vê xebata xwe bimeşînin, em bawer dikin dê Kurd bibin aliyek û di vir de divê divê mesele jî xelet tên hindek şîroveyên xelet tê kirin, ev ne mesela hilbijartinê ye. Em wek aliyê Kurda divê em terefekî Kurd ava bikin. Heta îro 99 sal li dewleta Tirkiyê gelek serhildan çêbûnin û şikestê mezin jî têr çêbûnin. Lê piştî sala 46 de pirpartîtî çêbûye, aliyê Kurda her piştgiriya partiyek Tirka kirine. Wek terefekî tev negeriyanin. Em dibêjin li ser daxwaza xwe yê acîl îro em aliyê Kurda bibin terefek û em bikaribin bi vî bi vê bernameyê bi bi daxwaz û yekgirtina milyonan Kurda em bikaribin tesîrê li guhertina qanûna bingehîna Tirkiyê bikin. Ev daxwazna di wê derê cî bistîne û em bibin terefek dewleta Tirkiyê divê ji bo pirsa Kurda ji bo daxwazên Kurda Kurda wek teref qebûl bike. Ne ku wek di bin çengê wê de daîmî ew wek dengdanê be an ji xwe re bi kar bîne ne wî hawî be. Mixabin ev ev problemek esasî li ber me ye. Ji bo wê li ser bernameya daxwazên acîl avakirina terefê Kurdî armanca wê em wek terefekî terefekî li ser daxwazên xwe esasî milî tev bigerin ku em bikarin di guhertina destûra Tirkiyeyê, qanûna bingehîna Tirkiyeyê jî di rolekê bilîzin û di guhertinê dijî dem rolekê bilîzin. Elbette sibê diro di hilbijartin çêbibe, kîja desthilatî jî çêbibe, eger em terefek bin, em ê bikaribin wek terefekî bi wan jî rûnîn li ser wan daxwazinê xwe. Bi vê manê, bi vê hişmendiyê em meseleyê dimirin û îro wek li Bakurê Kurdistanê di vî warî de me Li gel PSK û TDK tevgerê jî me xebatek dest pê kiriye. Li Amedê ew xebat dest pê bûye bi dezgehên sivîl, bi kesayetên li nava civatê cê wan heye û bi partî û grûbên tevgerên Kurdî. Ewilî em ê vê van danûstendina bikin. Em ê bixwazin ku ka em terefkê Kurdî çawa bi hev re ava bikin. Niha li ser vê xebatek dest pê bûye. Piştî va xebatma me rê binirxîn û em ê rêkê jê bibînin ku ka em gişt hevdu re wek terefekî tevbigerin. Îro şeş partiyên dewleta Tirkiyê xwe wek terefekî muxalefetê tevdigerin. Aliyê AK Partî û MHP û em bêjin Büyük Birlik Partî û êdî wek terefekî tev digerin. Aliyê dewleta xwe ne. Em ji aliyê Kurda em bikaribin derxin holê. Ne ku em wek siyaseta ku dibêjin ji hebûna xwe siyasî, ji nasnameya xwe siyasî bitirsin an fedî bikin. Em xwe bi navê Tirkiyeyê bûnê bi navekî dî xwe veşêrin. Na, em wek aliyê Kurda ge em dernekevin, em baş bizanibin ku em em kîja partiyê ser hukm daxin û yeka din bînin jî kî dengê Kurda di vir de tayînker e lê em ê tişkî bi dest nexin. Divê em vê bizanibin. Ji bo wê eger em bixwazin wek Kurd em hindek daxwazên xwe bi dest bixin divê em wek terefekî li ser ve daxwazên xwe dest bidin hevdu û îro ev zemîna jî heye ev dê her wiha rê ji ew ê jî veke ku em bikaribin ji pirsa Kurd û Kurdistanê jî rê riya çareseriya wê jî xweştir bikin û vê şikest û bêhêvîtî û tirsa li ser civatê jî di em ê bikaribin bişkînin û ji aliyê xebata sivîl, siyasî, demokratîk, girseyî jî ev bawer dikim dê rê hîn xweştir bikin. Belê pirsekî di vir de piçûk em lê dinêrin ku ava çend roj e li li Diyarbekirê û derê din peywendiyê we ya ji hevdîtinê we bi dezgehên sivîl, saziyên sivîl û gelek der û dorê din bi wan re heye û û wa dixuye ku ku bingehekî vî tiştî jî heye xelq ya jî ew dezgehna ew der û dorê siyasî ku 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 hêvîkî dide ku ev proje ev ew bi ser bikeve. Belê niha daxwazên bernameya daxwazên acîl ev xebata daxwazê miletê me ye û ev ev ne ku em ê rabin pirsa welatê xwe û miletê xwe bes di vê de asê bikin. Lê em baş dizanin ku ev ê rêyek rêyek xweş ji ji doza azadiya Kurdistanê re veke. Divê em vê hişmendiyê lê binerin. Ev ne asteng e li ber, ev rêxweşker e li ber doza miletê me. Divê em vê hişmendiyê meselê binerin û bi rastî jî civat gelek partiya me berî vê ew ê jî way du meh e li nav dezgehên sivîl nav civata de xebatê dike xelkê me de daxwaz her li ser vî esasî ye miletê me jî dezgehên heyî jî dibêjin bila piraniya Kurda heta karibin li ser va daxwazna xebatek nû dest pê bikinê. Ji bo wê jî ev xebatên ku niha vay du roj e pak, PSK û TDK tevgerê dest pê kirine jî helbete ne bi va sê partî nabine wê. Armanca wan avakirina terefê Kurdî ji bo wê gavek hatî avîtin û divên partiyên Kurd û Kurdistanî, tevgerên Kurd û Kurd, dezgehên sivîl û kesayet bi hev re gavekê bavîjin. Eger Kurd bibin teref, helbette ku em ê bi aliyê Tirkiyeyî jî re, bi aliyê xwe Tirkiyeyî, Îslamî tarîf dikin, bi aliyên dewlet û partiyên dewleta Tirkiyeyê jî re em ê peywendiya dînin. Wana gav bi gav in. Eger Kurd teref bin li Tirkiyê îro ê xwe çep, lîberal, demokrat ji mafê mirova, piştgirê wan ê azadiyê, demokrasiyê bixwazin, potansiyelek çiqas jî hebe. Divê em bi wan jî re peywendiyê dînin. Her wiha îro di gava ewil de helbeta ê xwe Kurd û Kurdistanî tarîf dikin di vê xebatê de bin. HDP îro xwe bi vê tarîfê bi vî navî pênase nake, Hudapar xwe bi vî hawî pênase nake. Lê di merheleyê duwem eger em aliyê Kurdan li ser vê bernameyê bikarin xebatekê dest pê bikinê, helbete di merhela duwem de bi HDP û bi Hudapar û bi partiyê din re helbete divê peywendî hebin û em bikaribin li ser va daxwazên acîl ew xebatekîn berfirehtir jî çêbikin. Belê gelek spas. Belê Rozeqan. Belê gelek spas Birêz Mistefa Özçelik. Li ser Pêwendiyên partî, rêxistin û tevgerên Bakurê Kurdistanê pirsa hevkarî û tifaqên neteweyî ez dixwazim ji we bikim. Em dibînin Partiya Azadiya Kurdistanê ji damezrandina xwe û heta îro bi helwest siyaset û gotarên xwe yên erênî çêkerên ji bo yekîtiya siyasî û ji bo hevkarî û Tifaqên neteweyî li Bakurê Kurdistanê pir balê dikişînin. Lê qenateke giştî jî heye ku li Bakurê Kurdistanê wêneya Kurdan ya ji bo yekîtiya siyasî jî û ji bo hevkarî û tifaqên neteweyî jî hêviyê nade. Di vê derbarê de bêhêvîtiyek heye. Pirsa min gelo pak ji bo van mijaran bihêvî ye? Û ma li Bakurê Kurdistanê bêtifaqî gelo qedera Kurdan e. Ji bo rê li ber vê xetimandinê vebe pêşniyarên pakê çi ne? Hûn dizanin li hawirdorê cîhanê li Kurdistanê li sosyal medya, li medya li her derê Kurd bang dikin dibêjin em tifaqê dixwazin, em yekîtiyê dixwazin. Lê gotinek heye dibêjin bi gotina şêrîn, şêrîn, şêrîn dev şêrîn nabe. Cê bi gotina yekîtî, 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 yekîtî nabe. Divê kiryar hebin, helwest hebe, tekoşîn hebe. Hûn çi dibêjin? Damezrandina pakê li ser hişmendiyekê ye ew wek rêbazek me ez ê vêya disa tekrar bikim. Me roja beriya ku em pakê ava bikin di 2013 de Komîsyona Diyalogê hebû, piştî wê hewldana Partiya Kurdistanî paşê pak hat damezrandin. Xebata pakê pir zelal e. Dibêje li Bakurê Kurdistanê yê fikr û siyaset û bernama wan wek hev û nêzî hev bin, divê nava yek partiyê cî bistînin. Yên nikaribin nava yek partiyê cî bistînin divê hevkarî tifaqa bikin. Helbet em nikarin Kurda gişa di nav yek partiyê de ew bikin. Ê xwe bi fikrên cuda cuda, siyasetên cuda cuda tarîf dikin henin. Lê wek pak me gotî ê wek hevnêzî hev bila bibin yek, ê nikaribin yek bila hevkariyê tifaqê bikin, ê nikar hevkariya bikin bila di nav diyalogê de bin, ê nikaribin diyaloga bihûnin jî bila dijminatiya hevdu nekin. Îro her em li ser vê rêbazê ne. Ê ku wek me nêzî me hebin em hazir in bi wan bibin yek. Dûra di tu pêşhukmiyek me tune ne. Yê em nikarin bi wan bibin yek em ê tifaqê hevkar tifaq û hevkariyên neteweyên niştimanî bikin. Tifaqê û hevkariyên neteweyên niştimanî li ser prensîban in. Pakê terîfa xwe daniye. Dibêje hebûna miletê Kurd, hebûna Kurdistanê ê ku qebûl dikin. Ê ku ji bo Kurdistanê statuyeke siyasî, neteweyî, millî, coğrafî diparêzin, yê ala Kurdistanê wek nirxek Kurdistanî qebûl dikin, ê li doza têkoşîna azadiya Kurdistanê ya 150, 200 salî xwedî derdikevin, li wê kedê xwedî derdikevin û yên di nava Kurd û Kurdistaniya de çi aliyê dînî, mezhebî, çi aliyê pêkhateyên millî û etnîkî û çi civakî de rêzê û li hevdu qebûlkirinê esas bigirin. Êge di vê li vê hişmendiyê de bin bi aliyê me em bi wan hazir in bi wan re tifaqek neteweyî Kurdistanî ji bo çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê bikin û wek pakê heta niha evay em partiya me va ji 2014 heta îro xebatê xwe bi vî hawî dimeşînin em îro jî hazir in. Tifaqa neteweyî Kurdistanî Prensîb û bingehê wê cuda nin û ev gava dî min behsa daxwazên acîl yên miletê Kurd kir, ew jî pêkhateyê wê cihîn berfirehtirin. Carna tişt têkel dibin. Niha di salên pêştir de HDP'yê. Xebatek ji bo tifaqa Kurdistanî wî navî dest pê kir û ba PAKê jî kir. Pak û PSK'ê jî kirin. Wek pak me bi zelalî got, me got HDP heger xwe partiyek Tirkiyeyî pênase dike û li ser vê rêbazê dimeşe, ne rast e ku pak HDP rabe pêşkêşî ya xebatek Tifaqa Kurdistanî bike ya jî xwe wek pêkhateyekê vê xebatê bibîne. Ev ne rast e. Bila madem partiyek Tirkiyeyî birê aliyê Kurd û Kurdistanî xwe terîf dikin, bila ser bernameyek Îskadî min terîf kir, li ser wê bernameyê li hev bikin, bernama xwe dînin, wê çaxa li gel HDP'ê jî wek partiyek Tirkiyeyî dikarin peywendî û danûstendinê wan hebin û tiştê karin hevdu re bikin jî li ser wê çerçevê bikin. Îro jî em di wê dirê de nin. Divê tişt têkel nebin û divê tişta em berovajî nekin. Divê bi rastî jî her tişt di her kevir di cihê xwe de qîmeta xwe digire. Heger HDP em em wek ew jî em dibên na HDP 5-6 milyon dengê Kurda distîne. Îro wek lêkolînekê digotinin 9% jî ê dengê HDP ne ê Tirkiyê nin, Tirkan in, giş ê Kurdan in. Partiya yanî miletê Kurd dengê xwe dide, ew xwe partiya Tirkiyeyî pênase dike. Wek hişmendî, wek siyaset em vê rast nabînin. Em zelalî dibêjin. Yanî ev potansiyela, ev ev tiştê ku bi navê partiya Tirkiyeyî esasê xwe lêvegera siyaseta salê hefteyê ku çepê Tirka digotin bira partiyê Kurdistanî çênebinê werin bikevin navê nav partiyê me yê Tirkiyeyî çep û û demokrat û em ê Tirkiyê de şoreşê çê bikin piştî ew Kurdistanê azad bibe. Ew hişmendî ye, ew hişmendiya ji aliyê miletê Kurd, ji aliyê doza azadiya Kurdistanê û siyasetvanê wan bi a min vala derket. Yanî ev êdî tu qîmetek wê nemayî. Nabe em wî fîlmî bînin serî. Miletê Kurd heye, gelê Kurdistanê heye, divê em wek terefekî tev bigerin, rêxistinê xwe, partiyê xwe ava bikin û li gel Tirkiyê jî ê di azadiyê, demokrasiyê, wekheviyê, edaletê diparêzin, kî hebin jî em ê bi wan re bi peywendiya û îtîfaqa û danûstendina jî de bin. Ji bo wê divê em tişta têkel nekin. Wek Partiya Azadiya Kurdistanê em dibêjin du xebat li pêş me ye. Ji bo Kurd û Kurd hêzên Kurd û Kurdistanî Tifaqên Neteweyên Kurdistanî û ji bo potansiyela herî berfireh a ku li ser daxwazên acîl yên miletê Kurd jî hevkarî û xebat û platform û blok û navendek hîn berfirehtir a Kurdî terefê Kurdî bê avakirin. Em her du xebata jî dikarin hevdu bimeşînin û divê hevdu bimeşînin. Belê. Gelek spas Birêz Mustafa Çelîk. Belê Kek Mîrza. Belê em niha êdî ji Bakur awirekî bavêjin Rojavayê Kurdistanê. Hûn dizanin ku di van demê hay dawiyê de bûyerên mezin qewimîn dîsa li wê Daişa ku ku gotin êdî xilas bûye nemaye û razaye û nizanim çi bûye ji nişka ve de derket holê û bîstê meha borî êrîş kir ser girtîgehekî li Hesekê ku bixwe dixwest ku ji wê kadroyê xwe yên giring birevîne îca çiqar revan nerevand ew tiştekî din e. Lê rewş anha li wê dîsa şer e, dîsa ew ke û dîsa li ser Kurda dimeşe û tê de dîsa Kurd têne kuştin, Kurd têne ew kirin. Di vî navbeynê de rejîma Sûriyê naxwaze nêzîkê tu çareseriyekî demokratîk bibe li gel Kurda tiştekî naxwaze bike. Li gel wana peymanekî li Hewlêrê di navbeyna PNK û NKS'ê de çêbû. Ew pêk nehat, paşê çû li Dihokê dîsa li bi garantoriya Rêzdar Mesûd Barzanî ew jî pêk heta niha hêj tu gavekî erênî ya jî ku ku meriv bêje wala tiştekî baş biye ji xeynê ku dikarin carna hev û dû bibîne ya jî bêne bi hev tiştekî bi dest neketiye û her wiha dewleta Tirkiye jî ji her alî ve bandora wî li ser e ê Îranê li ser e Rûsya bi awakî din tê de ye. Hûn Fransa ye, Amerîka ye û dewletên din ê Ereb in. Hûn çawa dinirxînin? Dê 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 çawa be li rewş li wê? Hûn çawa dibînin? Belê mesela DAIŞ'ê ji destpêkê ve helbete bingehek xwe ye siyasî û dînî heye. Divê em wê rastiyê bibînin. Lê heger li encamê va teqrîben deh salên vê dawiyê ew tevgerên îslamî xwe vî hawî terîf dikin. û bi taybetî em li DAIŞ'ê binêrin em dikarin bêjin her dewletek li gor xwe DAIŞ'ek wê heye. Yani her dewletek li gor berjewendiyê xwe di nava DAIŞ'ê de destê wê heye. Ev pir zelal e û di encamê jî de dewletên mezin jî li gor xwe bernama wan hene û dewletê herêmê yanî Îran e, Sûriye ye, Iraq e, Tirkiye ye û welatên Ereban in her yekî li gor xwe bi awayekî destek avîtî nava DAIŞ'ê û ji bo xwe bi kar tîne. Lê heger em bi giştî lê binerin heta îro zerara herî mezin ê ji DAIŞ'ê dîtiye gelê Kurd û gelê Kurdistanê ye. Ev pir li ber çava ye û di aliyê dînî jî de yanî erê mesela sûne û şîa zêdetir derdixin pêş lê hema hema ne li Sûriyê DAIŞ'ê li hemberî rejîmê tu şerekî zêde nekiriye û li ewê jî li Iraqê jî şerê hatî kirin li mintiqeyê Sûne û Kurda hatî kirin. Ev pir muhîm e. Yanî şer zêdetir li wa herêmna çêbûye û DAIŞ hêzek terorî ye, DAIŞ dijminê gelê Kurdistanê ye û di vî warî de çi li Rojava çi li Başûrê Kurdistanê li hemberî DAIŞ'ê bi bedelên mezin şerek hatî dayîn. DAIŞ'ê jenosîdek mezin li ser xwişk û birayên me yê Kurdên Êzidî kiriye û ev ya neyê qebûlkirin û neyê ji bîrkirin tu carî û hîna jî bi hezaran keçên Kurda di destê va hovan de nin. Niha li vê dawiyê li mesela Rojavayê Kurdistanê ev hewla ku êrîşî hefsê kirin û û dewama wê beriya wê li Başûrê Kurdistanê li mintiqa Mexmûrê û Xeniqînê û çend ciyê dî de êrîş kirinin. Yanî wer diyar e ku hindek dixwazin bi destê DAIŞ'ê wek çoyekî li ser serê Kurda bihejînin û nehêlin Kurd gavekê jî pêş diherin. Ew ew beşek ji vê meseleyê ye. Lê wek di jî planê dewleta jî henin, planên dewletên dagirker jî henin û wê dewletê mezin jî di mesela DAIŞ'ê de heye. A muhîm di vir de çi ye? Li Rojavayê Kurdistanê ev hewl û ev tevgera DAIŞ'ê hûn dizanin mesela Kobanê de wek dem ewek dîrokî derket holê ku Pêşmergê Kurdistanê jî çûn Kobanê û alîkariya PYD'ê kirin û li wê derê DAIŞ şikestek mezin xwar. Ev ji bo hemû Kurd û Kurdistaniya cîhanê kêfxweşî û destkeftin û serkeftinek mezin bû. Îro jî li Rojavayê Kurdistanê pirsgirêka esasî bi ya me danûstendin û tevger û tifaq û lihevkirina nava Kurda ye. Heger di 2014 de mutabaqata Tevdem û ENKS ya ewilî a 2012 li Hewlêrê, paşê a Duhokê kî nîhayeta wê bû. Mutabaqata Duhokê ya 2014 li ser çi esasî çêbûbû? Li Rojavayê Kurdistanê îdareyek hevbeş eskerî, siyasî, aborî, dîplomasî, îdarî ew çêbiba û ew ê li wê derê Kurdê xwe û xwe organîze bikirina. Ew gelek gelek baş bû û wek Partiya Azadiya Kurdistanê me jî piştgiriya wê kir. Hûn dizanin wê demê Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Mesûd Barzanî ev di vê derê de wek organîzator û aktorê esasî ê li vê hevkirinê bû. Amerîka û Fransa piştgiriya wê dikirin. Heger di wê demê de ew mutabaqat bi cî bihatiya em dikarin bibêjin ku ev şikesta li Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spî, ev şikestên vê dawiyê dê nebûya ya jê wê gelek gelek zerarê wê kêmtir bûna. Ji ber wê gava ku PNK û ENKS careke dî dest bi xebatên lihevkirinê û tifaqê kirin, me yekser dîsa piştgiriya wê kir. Çimkî wan jî got ser bingehê mutabaqata Dihokê ye. No hinek kes dibêjin PNK wa ye, hinek dibêjin ENKS wa ye. Muheqeq rexne û ew ew ê hebin di vî warî de. Siyasetên her du aliya jî di her yek di alîkî de em dikarin gelek rexna jî bînin. Lê eşkere ye ku eşkere ye ku ew hewla Birêz Serok Mesûd Barzanî ji bo mutabaqata Duhokê û îro jî piştgiriya Başûrê Kurdistanê, Amerîka û Fransa heger bi cî bive dê Kurd li hemberî rejîma Esad jî dê li hemberî Îranê û Tirkiyê jî û dê hîn xurttir bin destê wan li hemberî DAIŞ'ê jî li hemberî ew çeteyên ÖSO û ew çeteyên ku kirêgirtiyê xelkê in li hemberî wan jî ew ê xurttir bin. Ji bo wê. Di vir de divê Kurd em giş hişyar bin. Helbet em xwe Partiya Bakurê Kurdistanê nin. Em wek alîkar û piştgir û û pêşniyar kirên xwişk û birayê xwe nin ê li Rojavayê Kurdistanê. Tiştê em dibînin heger li hevkirî bin dê hîn xurttir bin. Îro hûn dibînin yanî ji bona destûrek nû ya Sûrî danûstendin henin, çûyîn hatin henin lê di destûrê de Kurd çiqas mihawle dikin dixebitin jî mixabin bes zimanê Kurdî û navê Kurdî dikeve destûrê. Yanî ji bo Kurda tu îdareyek herêmî, otonomî bi, tiştê wek wê bi, hûn dev ji federasyon û serxwebûnê berdin. Yanî ji bo wê destê Kurda gelek lawaz e ji ber ku Kurd ji hev ketînin. Heger Kurd li ser hev bin dê bikaribin zêdetir mafê xwe bixin destûrê jî û hêdî hêdî ji xwe re rêyekê vekin ku bikaribin li li bi destpêkê de bi kêmanî ew Rojavaya Kurdistanê de wek sîstemek xwe rêvebiriya herêmî dê dest pê bikinê vêya dikaribe paşê bibe otonomî bibe federalî û tiştê dijî. Ji ber wê em bi xwe di vî warî de mixabin çênabê bay du sal zêdetir e peyeneke we nekeste têkiliyê wan sar bûnin û rêvebiriya xweser mixabin alîkê di li gel enekesê peywendî û danûstendin hene li aliyê dijî di partiyên enekesê Biroyê wan qedexe dikin, kesayetê wan digirin, hindek hatinin kuştin, televizyonên kurdî li wir tê qedexekirin. Yanî em em wek kurd ji xwe re dewleta Tirkiye, aqiliyeta dewleta Tirkiye û Îranê û Sûriye û Iraqê ji xwe re nekin rêbaz û rêhber. Nêrîna wan ê ser demokrasiyê û nêrîna wan ê ser rêvebiriyê û em ji xwe re nekin rêbaz. Ji ber ku di wir de ne demokrasî heye, ne edalet heye, ne însan mafê mirova heye, divê em vêya danên alîkî. Kurd ji xwe re nimûneyek dî çîn Başûrê Kurdistanê di vî warî de gelek pêş ketiye, wek giravek azadî û demokrasiyê li gel hemû kêmayê xwe û problemên xwe yên aborî, îdarî, siyasî, civakî jî lê nimûneyeke bi ya min li Rojavayê Kurdistanê jî divê ev nimûna li Başûrê Kurdistanê ji xwe re bike wek rêbaz. Wek nimûneyekê û sîstemek wa li wê derê bê avakirin. Ji bo wê jî divê Kurd lihevkirî bin. Hemû partiyên Kurda li Rojavayê Kurdistanê divê lihevkirî bin. Siyaset helbette her partiyek li gor xwe nêrînek wê û peywendiyê wê henin divê lê ev zerarê nede miletê me nede tifaqa gelê me li Rojavayê Kurdistanê. Belê gelek spas Foroza Xan. Belê gelek spas. Birêz Mustafa Özçelik em werin ser mijareke din a aktuel vê carê mijara li diasporayê. Wek hûn zanin van demên dawî di nava Kurdan de di vê mijarê de hinek gengeşî hene. Hinek agahdarî bidim di sala 2018 de Diya Kurdê dest bi xebata organîzekirina konfederasyonek li diasporayê kiribû. Di çiriya paşîn a 2021 de biryar dan ku di 22yê çileyê paşîn ango meha yekê ya 2022an de kongreya xwe ya damezrandinê li dar bixin. Li gorî wê biryarê di 22yê meha yekê ya 2022an de li Stockholmê kongreya xwe li dar xistin û damezrandina Diya Kurdê îlan kirin. Li aliyê din Navenda Rewenda Kurd di sala 2019 de dest bi xebatên xwe kir û di Çarê çileya pêşîna yanî meha 12 ya 2021 de li Hewlêrê kongreya kongre li dar xist. Li Hewlêrê Konfederasyona Navenda Kurdistanî hat damezrandin. Her wiha li gel van her du xebatan hinek înîsiyatîv û xebatên din jî li diasporayê têne meşandin. Pirsa min wiha birêz Mustafa Çelik Pak, Partiya Azadiya Kurdistanê vê rewşa diasporayê çawa dinirxîne? Divê Kurd û Kurdistaniyên li diasporayê xebateke çawa bimeşînin nirina we? Belê, me wek Partiya Azadiya Kurdistanê me him damezrandina Konfederasyona Revenda Kurdistanî him jî Diya Kurd damezrandina wan me pîroz kir. Em her du dezgeha jî dezgehên neteweyî niştimanî dibînin û. Wek pak em pir bi zelalî dibêjin li diasporayê ji bo miletê Kurd, ji bo gelê Kurdistanê, ji bo doza miletê me kî, kîjan dezge, partî, kesayet, konfederasyon, komele, enstîtu ji bo gelê me çi karî bike, kevirekî dîn ser kevirekî em ê piştgiriya wan bikin, em ê di vê meseleyê de alîkarê wan jî bin. Em pir bi rehetî û pir bi zelalî dibêjin. Û bi vê hişmendiyê em li va xebatên diasporayê dinerin. Diaspora piçek di vî warî de dixwazim çend tarîfa me re bike baştir e. Niha em behsa diasporayê dikin hûn dizanin yani gotina diasporayê digêje gotinek Yunanî û dibên ê cî warê xwe terk kirinin ji erdê xwe ji cî warê xwe welatê xwe mecbûr manin terk kirinin. Ne li ser axa xwe. Yên ne li ser axa xwe bin diaspora tê hesibandin. Bi wê manê em lê binerin yani ê Kurdên li Ewropayê, Kurdên işte ew welatên Sovyeta berê, Kafkasya û Rûsya û ewê dî, Kurdên Amerîkayê yê, ên Hindistanê yê, Pakistanê yê, Lubnanê yê, Îsraîlê yê. Vana giş diasporayê heta em piçekî wê manê lê binerin Kurdên ku çûnin bi bajarên Tirkiyê, metropolên Tirkiyê û ê Îranê, ê Iraqê û ê Sûriyê jî wek diaspora tê hesibandin. Lê heger li aliyê reel me re lê binere ya me Kurdên li Stenbolê, Kurdên li Tehranê û Şamê û Bexdayê wek pratîk nakeve ewa diasporayê. Divê piçekî em ferqê bixinê di ji ber ku têkilî û sîstem cuda nin. Heger em wek aliyê xebatek hîn reel bê meşandin, Kurdên li Ewropa û Amerîka û Kafkasya û Rûsya û Îsraîl û Lubnan û welatê dî zêdetir em vana esas wek diaspora tarîf bikin. Û diaspora jî diyar e, yan diaspora bi bi hemû pêkhateyên xwe yê dînî, mezhebî diaspora Kurda heye, bi hemû pêkhateyên xwe yê ku ji çar perçeyê Kurdistanê diaspora Kurda heye û bi hemû pêkhateyên xwe yê civakî beşên cuda cuda diaspora heye. Heger mere wek Kurdistanê jî tarîf bike milet û xelk û etnisîteyên cuda cuda jî mere dikare bixe wê tarîfê. Bi wê manê diaspora ewek berfireh e, sîstemek berfireh e û divê em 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 yanî di tarîfa diasporayê jî de em em piçekî zelaltir bin. Xebatê diasporayê gelek cara bes wek lobî tê hesibandin, ev jî xelet e biya me. Diaspora em dikar bêjin çar beşê esasî diaspora. Yek xebata lobî û dîplomasî ye, ya dudiya xebata piştgiriya doza azadiya her çar parçeyê Kurdistanê û destkeftî û xebata wê derê ye. Ya sisiya ew Kurdên li diasporayê ku li kîja welatî bin heqê wan ê zimanê, kulturê, însanî, demokratîk e, mafê jiyanê ye û mafê wan wî hawî parastine û beşek xebata diasporayê jî xebata navxweyî ye. Yanî Kurdên li diasporayê bikaribin li zimanê xwe, li dîroka xwe, li kultura xwe xwedî derkevin, komele û rêxistin û dezgeha ava di nava xwe de ewekê bihûnin, wek sîstemekê bihûnin. Ev jî beşek ji diasporayê. Bi vê manê diaspora vê xebatê gişî himbêz dike. Û helbete gava em lê binerin bi wê manê li diasporayê dê aliyê siyasî hebin, aliyê dezgehên ziman û kulturê hebin, ê ê karsaza hebin, ê mamosta hebin, yên beşên dî civatê hebin, yê dînî olî hebin, ê mezhebî hebin, dê gelek beşên berfireh henin û divê ev giş pêkhateyên diasporayê bin, xebatek diasporayê bin û vê manê jî Kurdistan ji realîta wê çar perçe ye, divê em ne wek xebata perçeyekî tenê bibînin, li diasporayê Kurd zêdetir têkelî hev in ê her çar perçe, xebata her çar perçeyê Kurdistanê jî xebata diasporayê ye û nabe yanî ewekê partiyekê be an dezgehekê tenê be ev a hemû Kurd û Kurdistaniya be, li vir de hişmendiyek muhîm e. Divê pîvan çi be? Ew ê miletê Kurd hebûna wî û hebûna Kurdistanê qebûl dikin û piştgiriya doza azadiya miletê Kurd dikin, piştgiriya statuyek siyasî ji bo miletê Kurd dikin, ala Kurdistanê diparêzin, nirxên Kurdistanî, destkeftiyên Kurdistanî û xebata doza miletê Kurd piştgiriyê lê dikin. Li ser vê bingehê. Kî bibêje em xebatê bikin divê bên cem hev yani ê divê hişmendiyê de bin heta ji destê meriv bê divê meriv nehêle ku li diasporayê ev potansiyel û ê divê hişmendiyê de bela bela bikin. Em wek Partiya Azadiya Kurdistanê bi vê hişmendiyê li diasporayê dinerin û vê hişmendiyê jî em li Konfederasyona Revenda Kurdistanî û li Diya Kurdê jî dinerin. Carna di vê meseleyê de hindek munaqeşe çêbûn, ez dixwazim pir bi zelalî bibêjim. Partiya Azadiya Kurdistanê heger revenda Konfederasyona Revenda Kurd li Hewlêrê hat damezrandin, ba me nekirin. Wek Partiya Azadiya Kurdistanê wek mêvan jî em dawet nekirin. Em dawet kiribûna, em ê biçûna wê derê jî. Diya Kurdê em dawet kirin. Nûnerê me jî li wir bû, me mesajî şand. Û gava ku em li destpêka vê xebatê binerin, Diya Kurd 2018 çaxa dest pê bûye, me wek pak me got xebatek baş e. Yanî çawa dest pê dibe, kî dest pê dike, ev me re kare nêrînê xwe bêje lê baş e. Xebatek baş e ji bo li diasporayê navendek xurttir çêbibe. Me got destpêkeke hevalên me bi xwe di gelek dernek komela û federasyona de dixebitîn. Hevalên me jî piştgiriya wê kirin. Tê çi vê çaxa şeş heft federasyon bûn. Hevalên me jî di nav hebûn. Di nav yan ê di wa federasyona dixebitin. Me got baş e. Piştî wê xebata ravenda navenda ravenda Kurd hat damezrandin. Bi xwe yanî 2019 de ew bûn wek pak ji me tu pêşniyarî nehat 2021 de li ser navê revendê du kesayet du nûner li Hewlêrê me hev dîtin gotin em dixwazin pak piştgiriya me bike me got baş e me got ji bo miletê me kî xebatê bike me piştgiriyê bikin me got ji me re ka daxwazê xwe binivîsînin ka yani em ê bi çi hawî piştgiriya we bikin em bizanibin em ê jî di meclisa partiya xwe binirxînin mixabin ji me tu nivîs nehat ji me re di wî warî de tu belge çi tu dokman nehat bi devkî bes gotibûn. Lê dîsa jî yanî Obama jî kongre jî nekirin lê dîsa jî me piştgiriya wê kir, me damezrandina wê pîroz kir. Em bi xwe di vî warî de di mesela diya Kurdê jî de xebat dewam kirin. Me got xebatek baş e. Lê gava Konfederasyona Revenda Kurdistanî jî hat damezrandin, me bi xwe pîrozbahiya kir û me bang kir. Me got divê çi Ravenda Kurdistanî çi Diya Kurd çi xebatên dî divê bibin yek. Em îro jî ser vê fikra xwe nin. Li li diasporaya li diasporayê divê ev xebatên heyî çi Diya Kurd çi Konfederasyona Revenda Kurdistanî çi xebatên dî divê bi riyekê bên cem hev. Ev siyaset, perspektîv, nêrînê wan nêzî hev in û divê mere tişta li hev neke asteng Destpêkê de destpêkê de kê çi got çawa kir em vêya jî divê her du alî jî aliyê dijî hevdu nekin asteng wek destpêkekê bi ya me em bang dikin niha Konfederasyona Revenda Kurdistanî jî em bankî diya Kurdê jî dikin em dibêjin bi awayekî bên cem hev û ew xebatên dijî bînin cem hev û bikaribin li diasporayê navendek meclîsek xurttir ya ku bi rastî jî diasporayê terîf bike ji hemû pêkhateyê xwe diasporayê terîf bike ava bibe. Di vir de dixwazim vê bêjim revenda Konfederasyona Revenda Kurdistanî jî diya Kurd jî di damezrandina xwe di destpêka xwe de heta îro kêmayê wê hinin. Em wek Partiya Azadiya Kurdistanê karin li şêweyê xebatê wê, destpêka wê rexna jî bînin. Lê bi ya me her du jî dezgehên Kurdistanî ne, lê her du jî kêmayê wê henin. Madem wa ye divê em tişta li hevdu nekin asteng, her du dezgeh gavekê bavîjin û vî warî de riyeke nû vekin. Heger em wek pak pêşniyara me çi ye? Ev dezgehna bila bên ber hev û êg xebatên dijî, bila li welat welat ji nû ve bi vê naveroka diasporayê xebatekê dest pê bikin. Heger çûn Almanya ev xebata hevbeş Bila ewilî ew kesayet in, dezgeh in, komele in, rewşenbîr in, hunermend in, aliyên siyasî in, parlamenter in, serokbeledyen in, enstîtîn in, ba gişak in ê Kurd û Kurdistanî. Ba ba wan kin, bibêjin vay em dixwazin xebatek bo wiha çêbikinê, li her welatî bila ev civîna bê çêkirin, belkî civînek, du civîn bê çêkirin û ji her welatî ewek çêbê komîsyonên ku bi îrada wa însanna hatibin tespîtkirin û bi rastî jî însanên ku karibin. Diasporayê de vî miletê Kurd temsîl bike û va tişna bizanibin mera bidin pêş. Her welatî de ev xebat vê çêkirin encama wê de dikare kongrek hevbeş çêbivê û di vê kongrê jî de meclîsa diasporaya Kurdî Kurdistanî bê avakirin. Em bi xwe vê bangê li hemû aliyan dikin û divê em di van meselena de yanî her du dezgeha wek dijminê hev an dezgehên li hemberî hev pênase nekin ev xelet e û divê her du jî dezgehên Kurd û Kurdistanî nin. Kêmayî û xeletî di her du xebata jî henin. Em dikarin di destpêka heger rewenda navenda Kurd heger xebata xwe destpêka xwe de li gel diya Kurdê de çawa ewil carekê hat ji me got me got herin bi diya Kurdê bipeyivin bi hev re vî îşî bimeşînin. Yani hûn bikaribin û heta berfirehtir bikin di vî warî mixabin pêşniyariya me ew du kes du kesayetên ku hatibûn cem me me pêşniyarê xwe ji wan ronî bûn. Lê wek resmî heta niha ji pakê re ji ser navê Konfederasyona Revenda Kurdistanî tu name, tu pêşniyarî, tu tiştek nehatiye. Lê dîsa em piştgiriyê dikin û em bangî Diya Kurdê, bangî Konfederasyona Revenda Kurdistanî, bangî hemû xebatê dî dikin, riyekê bibînin, riyekê bibînin divê li diasporayê navendek hîn xurttir bê avakirin. Û diaspora ne mesela komela û konfederasyona ye. Bi bi sedan pêkhateyê wê hene. Divê akademîsyen hebin, wek me got divê gelek kesên zana tê hebin, ji bo wê ê di dîplomasiyê de xurt tê hebin. Em bi hişmendiyek nû li meselê binerin û me çawa di banga xwe ji bo Konfederasyona Rewenda Kurdistanî û Diya Kurdê jî kiriye, di vê warê de Birêz Serok Mesûd Barzanî rolek wî esasî heye wek kesayetek, wek rêberekî Kurd ku ji hemû aliyê Kurda tê qebûlkirin, ne wek serokê PDK'ê tenê ye. Ji bo wê rolek girîng dikeve ser milên Birêz Serok Mesûd Barzanî. Em dibêjin ew di vî warî de baregehê Barzanî jî xwe xebata rawendê de aktörê esasî ye. Em dibêjin Birêz Serok Mesûd Barzanî dikare rolek girîng bilîze û ji bo diasporek hîn bi rengekî cudatir li gor naveroka diasporayê û va hemû dezgehna jî bixin nava xwe dikare bangî gişa bike, bangî va dezgehna gişa bike û rûpelekê nû veke em xwe Partiya Azadiya Kurdistanê em ê piştgiriya di vî warî de piştgiriya vê hişmendiyê vê siyasetê. Belê. Gelek spas Birêz Mustafa Çelik ez bawerim pirsê temaşevanên me jî hene heger em pê re bigihêjin em wan jî ji bo wan hinek wext bigirin. Belê em ji diasporayê cardin biçine Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê hêviya hemî Kurdekî li cîhanê ye. Çavê hemî Kurdekî ye ku li cîhanê ye. Guhê hemî Kurdek ye ku li cîhanê ye û hemî jî her Kurdekî welatparêz parastina destkeftiyê wî û pêşkeftina herêmê wek ewkê xwe bingehîn digire. Lê bi van hemiya re gelekî pirsgirêkên hem navxweyî hem dervayî jî li li Başûrê Kurdistanê hene. Pirsgirêkên navxweyî di navbeyna Yekîtî û Partî de pirsgirêk hene û her wiha PKK li wê ewkê herêmê qebûl nake biye sebebê ku Tirkiye li wê 60 70 heb qereqolê xwe damezrandiye pêk aniye û dîse Li wê anha li li Parlamentoya Iraqê ku Serokkomarê Iraqê mafê Kurda ye, li ser wî jî Yekîtî û Partî ya jî aliyên Kurdistanî li hev nakin, di nav wan de niha nîqaşekî mezin heye û îro dîsa me bihîst ku her çend Ew kebe jî lê dibêjin hê jî wext heye em dikarin belkî rêkî jî bibînin. Rêzdar Mesûd Berzanî hewl daye hewl dide ku rêkî bibîne ku tev bi hev re li hev bikin. Madda 140 hêj bi cî nebiye li kêleka wî du roj berê niha mehkema Iraqê biryar da ku ew xalên li ser petrolê li Başûrê Kurdistanê ku ewilê li hev kiribûn wana jî bêqanûnî dît. Dibe de dixwaze dest dayne ser wana jî. Bi rastî ev ev mehkeme bi xwe yanî ev biryar bi xwe ji ji dagirtina Kerkûkê ya jî ji ji herêmên din belkî zehmettir e, girantir e jî ji bo Başûrê Kurdistanê. Cenabê we li gor van hemî ewka hem ji bo Başûrê Kurdistanê û xalekî din jî divê em Rojhilatê ji ber ku wextê me ew nebûye Rojhilatê Kurdistanê jî hemî partî û rêxistinên Kurdistanî karê xwe ku li gor derfetê xwe, li gor quwetê xwe, li gor tuwanayê xwe karê xwe li wê dimeşînin lê mixabin li wê jî gelê Kurdistanî di bin bandorekî di bin zextekî zaf bihêz de ji aliyê dewleta dagirker ya Îranê ve roj nîne ku Kurdekî li wê tê sêdarekirin, roj nîne ku Kurd li wê di zindana de ew têne kuştin û roj nîne ku kolberekî ku ji bo aboriya xwe kar dike ku li serê çiya neyê kuştin, neyê birîndarkirin. Her wiha dîsa mesela ziman li wê jî gelekî ew ke mehekî berê keçekî Kurd ku di çalak bû di nav belavkirin û perwerdekirina zimanê Kurdî de 5 sal ceza xwar piştî wî du mamostê din jî xwarin. Yani rewşa wê ji ama bêje ji wî alî ve ji yê Bakurê Kurdistanê zav ew nîne. Eger bikaribî cenabê te vana pirs zav bûn lê eger bikaribî bi qasê kurtîka ya jî bikaribî behsa wan bikî ji me re gelek baş dibe. Belê ji Rojhilatê Kurdistanê ez dest pê bikim. Rojhilatê Kurdistanê rewşa wan bi rastî jî ji rewşa Bakur gelek zehmettir û ferqtir e. Niha li Bakurê Kurdistanê her çiqas wek yasayî hebûna miletê Kurd, zimanê wî neyê qebûlkirin û qedexe zêde nin û gelek astengî li ber mafên neteweyî ê miletê Kurd heye lê fiîlî em dikarin mesela ji ji ber hindek derzên di siyaseta û di qanûnên dewleta Tirkiye û peywendiyê wan î berê li Ewropa mesela komelayê hindek televîzyonin partiyên siyasî dikarin vebin yanî rêjêr heye bi wê manê em dikarin di nava xelkê xwe de hinde xebata bimeşînin. Dem demna ev rêj li ber me tê girtin lê rewşa Bakurê Kurdistanê ji a Rojhilatê Kurdistanê hîn pêştetir e. Li Rojhilatê Kurdistanê dewleta Îranê rê nade tu xebatek siyasî, neteweyî, millî, kulturî, zimanî, girse siyasî, demokratîk bê kirin. Bes riyekê didin ber xwişk û birayên me yê Rojhilat divê herin şer bikin û mesela şer jî dê hûn dizanin îro konjuktura dinyê, teknolojiya dinya îro, şer dê îro de şer jî gelek zehmet e. Yanî li çiyayê Kurdistanê tu bikaribi şer organîze bike û bimeşînî û dewam bike ew serê xwe jî zehmet e. Nav bajaran zehmettir e. Ji bo wê Rojhilatê Kurdistanê îro zêdetir tiştêka me dewleta Îranê tu mafê Kurda jî nadê. Wek miletekî hebûna miletê Kurd qebûl nekiriye û Kurdistan jî dagir kiriye. Di vê derê em dikarin vê bibêjin. Li Rojhilatê Kurdistanê partiyên Kurdistanî her du partî demokrat in û du sê aliyên komelan pak in, partiyên dî Kurdistanî bikaribin bi rastî nava xwe de hevkariyek, tifaqek neteweyî niştimanî bihûnin û ji aliyekî bi bingehê xwe di nava xelkê de xurttir bikin û hêza xwe eskerî jî helbette bikaribin xurttir û zindîtir bikin, lê ji aliyê din jî dîplomasiyek pir xurt lazim e. Em em baş dizanin ku di mesela Îranê de dê hêzek esasî ya Kurdên me yê Rojhilatê Kurdistanê piştgiriya navneteweyî be. Bi wê manê xebatê xwe wî hawî bimeşînin û siyaseta dewletê mezin hemberî Îranê jî gelek muhîm e. Car carna sar dikin, car carna germ dikin. Heger aliyên siyasî Kurdistanî li Rojhilatê Kurdistanê bi xwe amade bin, di nava xwe de tifaqa wan hebin û û planê wan A, B, C hebin, A, B, C hebin, ez bawer dikim dê hîn zêdetir bikaribin ji firsendên derkevin pêş wan fêdê wergirin û dê bikaribin nava xelkê jî di xebata xwe bimeşînin. Xebatek dûr û dirêj heye. Mîrasê xebata Pêşewa Qazî Muhammed e, mîrasê ku îro li Rojhilatê Kurdistanê tê meşandin. Doza neteweyî Kurdistanî bingehek wê xwe xurt heye. Em bi xwe bi her hawî piştgiriya xwişk û birayên xwe Rojhilatê Kurdistanê dikin. Elbette di vî warî de peywendiyên navneteweyî gelek gelek muhîm in û gelek cara jî siyaseta navneteweyî dibe faktora esasî ku cê ji bo guhertina. Na Başûrê Kurdistanê bi rastî mijarek gelek girîng û esasî ye. Başûrê Kurdistanê ji hemû Kurd û Kurdistanê cîhanê re wek dewletek federe, wek herêmek federe serkeftineke, destkeftineke, cîh û wareke û cê şanaziyê ye. Em giş pê serbilind in bi hebûna wê statuyê û vay 30 sal zêdetir jî li wê derê ev herêma federe xebata hebûna xwe dimeşînin. Ji bo wê parlamentoyek heye, hikûmetek heye, hêza pêşmerge ya Kurdistanê heye. Em bi xwe wek Partiya Azadiya Kurdistanê her tim dibêjin hemû aliyên siyasî, aliyên çekdar, dewletên herêmê, dewletên cîhanê divê rêzê li biryar û desthilatdariya Herêma Kurdistanê ya parlamento û serokatiya wê bigirin, a hikûmetê bigirin û di vî warî de divê ev neyê mineqeşekirin. Dem dem na PKK li wê derê navîna PKK hinek êrîş çend cara anî ser pêşmerge problem derdikevin. Me gelek cara gotiye riya wê zelal e divê PKK ewla ewil biryar û desthilatdariya parlamento û hikûmeta Herêma Kurdistanê û hêza pêşmerge qebûl bike, divê li gor wê tev bigere û hikûmeta Herêma Kurdistanê û rêveberiya herêmê jî her vê ji wan re dixwazin. Niha li Şingalê Bexda û Hewlêrê tifaqek çêkirine ku li Şingalê hindek gava bavêjin. Şingal û Kerkûk û ew deşta Musulê beşek ji axa Kurdistanê beşek ji axa Başûrê Kurdistanê lê piştî 16 Cotmehê Oktobrê hûn dizanin va derna careke din ji aliyê Heşdê Şebî û Bexdayê hat dagirkirin. Vê derê erdê Kurdistanê ye û di referandûma 27 Eylûna 2017 jî de li va mintiqeyê ku mijara madda 140 in ji 80% zêdetir cîna 90% ji bo serxwebûnê erê derket. Ew jî beyankirina îradeyek meşrû ji bo ku vê derê Kurdistanê û em dixwazin bi Herêma Kurdistanê re bibin yek û em serbixwe bin. Divê em giş rêzê li vê bigirin. Yanî kî ji partî bi, dezgehek bi, aliyê çekdarî bi, heger vêya em em qebûl nekin, em vê rêzê li vê negirin, vê gavê tu gazincê me ew ê ji dagirkeran nebe. Divê em em di vê meseleyê de pir bi zelalî siyaseta xwe bimeşînin. Ji bo wê jî PKK, YBŞ divê li gor ew biryara ku niha li nava Bexda û Hewlêrê hatiye îmzekirin divê li gor wê tev bigere û divê biryara parlamento, serokatî, pêşmerge, hikûmeta Kurdistanê esas bê girtin, îrada wê bê qebûlkirin. Em di vê meseleyê de careke din jî siyaseta xwe bi vî awî zelal dikin. Herêma Kurdistanê pirsgirêkê wê gelek zêde in. Ev a wek we got yanî do mehkema federalî rabûye ew ewa Herêma Kurdistanê ya ji bo petrolê û gazê ew xebatê wê ew destûra ku wan daniye ew bernama ku daniye red kiriye. Dibêje ev ne li gor yasaya wê ye federalî ye. Lê bi rastî ew lîstikek pir mezin e. Niha li Bexdayê hikûmetek nû ye çêbe, mesela serokatiya serokkomariya Iraqê de pirsgirêk henin. Îranê di hilbijartina dawiyê de hêza xwe gelek wenda kir şikestek mezin li Bexdayê li hilbijartinê dixwar. Îran dixwaze bi van rê û rêbazina tesîrê li ser pêvajoya nû bike ku ku destê Kurda lawaz bike. Yanî Mehkema Federalî çima napirse ji 2007 heta îro mada 140 çima hûn cî naynin û êk cî neynin sûcdar in. Çima vê nabêje? Destûr û qanûna bingehîna Iraqê de 55 xalê ku bi Kurda girêdayînin dest nehatiye avêtin. Hîç neketî rojevê, neketî jiyanê. Mehkema Federalî ya Iraqê çima behsa vana nake û mesela yasaya petrolê ya Kurdistanê jî li gor ew ê ye, li gor qanûna bingehîna Iraqê ye li wê derê. Hêza xwe distîne û û vay zat sê çar dem jî hikûmetên Bexda û yê Kurdistanê li vê hawî li hev kirinin. Hikûmeta vê dawê jî li hev kirinin ku ew ê çawa ev sîstem bimeşe. Lê têkdanek heye. A xerab çi ye? Yanî Îran û hinek dagirkerên dî yên cîrana ê li herêmê dixwazin guvaşek mezin ser Kurda li Başûrê Kurdistanê bikin ku him destkeftiyê wan zehîf bikin û him jî ew problemên navxweyî gurttirin û xurttir û geştir bikin, zêdetir bikin. Di vir de pirsgirêka esasî ev e. Heger ji van bê çawa ku Kerkûk û Şingal û derê dî dagir kirin û xwestin bên Hewlêrê û li ser Zûmarê de biçin heta Zaxo dagir bikin. Hûn dizanin di bîstê Cotmehê jî de li Pirdê şikestek mezin xwar Heşdê Şehbî Bexdayê. Niha ji ji Bexdayê bê dê sîstema federalî jî bivêje ne li gor qanûna qanûna bingehîna federalî ye dê bivêje ev budça Kurdistanê jî ne li gor wê ye dê vê sîstema heyî gişî em ji holê rakin ev parlamentoya Kurdistanê ji gel ji holê yani ji destê wan bê ev va destkeftina gişa ji holê rakin û ev guvaşa ku ji bo mesela yasaya Kurdistanê a ji bo neft û gazê destpêkeke di vir de bersîva esasî yekgirtina Kurda ye. Mixabin em dibînin li Bexdayê ser mesela serokomariyê li hev nekirin. Em hêvî dikin ew li hev bikin. Yanî di vir de tişkî em zêde bivêjin tund daxwaza me bi awayekî li ser hişmendiyek neteweyî ku bikarim destkeftiyên federalî yên Kurdistanê biparêzin li ser serokomariyê jî û li ser hikûmeta nû a Bexdayê jî li hevdu bikin û li başûrê Kurdistanê yekkirina hêza pêşmerge, yekkirina sîstema îdarî, yekkirina aboriyê helbette wezîfeyek esasî ya neteweyî niştimanî ya hemû partiyên başûrê Kurdistanê ye. Tiştê ku em dibêjin em li hemû destkeftiyên wan xwedî derdikevin ê başûrê Kurdistanê, em wek destkeftiyên xwe dibînin. Divê hemû Kurd jî wiha bibînin. Lê mixabin pirs û pirsgirêk jî pir in. Baxdad aliyê aborî de ablûqa û guvaşek pir mezin danî ser meaşa nadin û bi ça wê derê birînin, bi çê bi cî nakin yanî babsalayî vê dikin. Bi rastî jî dixwazin Kurdistanê pûç bikin. Divê hemû partiyên Kurdistanî ê li Başûrê Kurdistanê jî bi hişmendiyek niştimanî tev bigerin û ev pirsgirêkên heyî danîn alîkî û bi helwestek yekgirtî li hemberî Bexdayê jî li hemberî dewletên dagirker jî helwestê bigirin. Wekî dî tu rê têr tune yê heyf e, heyf e dê destkeftiyên heyî her geherin ew bixwazin lawaztir bikin û ku Kurd ne li hevkirî bin dê dest jî bikevin nav mesela dê wek ew derza heyî bibe wek şikestekê ew bixwazin kûrtir bikin. Tiştê em bangî Parlamentoya Kurdistanê, Hikûmeta Kurdistanê, Hêza Pêşmergeyê Kurdistanê, bangî hemû partiyên siyasî û pêkhateyên li Başûrê Kurdistanê tiştê em ê bêjin yekgirtin esasê xweparastinê û pêşketinê ye. Heger li 91 de bereya Kurdistanî wê hêza xwe pir nexurt jî bû, tune bûya û ne yekgirtî bûya dê destpêka rizgarkirina Duhok û Hewlêrê û Silêmaniyê ew ê çênebûya. Heger 2003 de hemû partiyên Kurdistanî wê çawa Mam Celal, rehmetî Mam Celal, birêz Serok Mesûd Barzanî, partiyên dî gişa dest nedabûna hev dê ew qanûna bingehîna federalî, sîstema federalî nehate qebûlkirin. Yekgirtina Kurda dibi garantiya pêşketinê, serkeftinê. Em em dikarin vê bangê li wan bikin û em piştgirê Herêma Kurdistanê nin û helbet divê Herêma Kurdistanê li gel hemû pirs û pirsgirêkên ablûqa û dijminatiyên xelkê jî bikaribin di aliyê civakî de edaletek hîn pêşdetir bi cî bikin. Ev demokrasî û azadiya ku ji pêkhateyên etnîkî, pêkhateyên dînî û mezhebî re heye, nimûneyê Rojhilata Navîn. Bila ev girava demokrasî, azadî û nimûneyê bila li Rojhilata Navîn geştir bibe, bila lawaztir nebe û ji bo her sê parçeyê Kurdistanê jî dê hêvî û wek nimûneyekê be, dê wek qibleyekê be ku em ê jî bixwazin ji vê tecrübeyê hîn zêdetir fêdê bigirin. Bi wê manê. Başûrê Kurdistanê tecrübeya wê her wiha tecrübeya me dişaye serkeftinê wê êş û xemê wê jî ê me dişaye. Belê gelek spas Ferma Roza. Belê gelek spas birêz Mustafa Özçelik herem li Kurdistanê bimînin lê em herin li Bakurê Kurdistanê vê carê. Dixwazim pirsek din li ser rewşa siyasî ya Bakurê Kurdistanê bikim. Di siyaseta Bakur de bêhêvîtiyeke kûr heye Kek Mistefa. Cîlên nû cîla ze dibêjin ji siyasetê dûr disekine. Cîlên 40 50 salî yên ku di bin hegemonya atmosfera şer de form girtine bêhêvî bûne li kêlekê temaşe dikin. Cîlên 60 salî ku bernameya bernameyên ku bermayên siyaseta Kurdistanî ya beriya cuntaya eskerî ya 12 Îlona 1980 ne di şûna meydana siyasetê de rûniştina li trîbûna tercîh dikin û şîrovekar in. Lê li meydanê kes tune. Ji bo vê ji bo ev rewş bêguhertin çi pêşbîniyê we hene wek Partiya Azadiya Kurdistanê û bi vê pirsê ve girêdayî pak îro çi bernameya xebatê dayî pêşiya xwe? Belê rewşa Bakurê Kurdistanê wek we got bi rastî di gelek wara de şikestek heye. Lê divê em em tişkî bizanibin ku ev şikesta an ev rewşa tabloya heyî ne bes berhema vî 5-6 salê dawiyê ye. Li Bakurê Kurdistanê piştî darbeya eskerî ya 12 Eylûla 1980 û darbeya eskerî faşîst darbak mezin li tevgera neteweyî Kurdistanê xist û piştî wê ew hêzên ku berî berî darbeyê di nav xelkê di nav gelê Kurdistanê de potansiyela xurt bi rêxistin kiribûn şikestek mezin xwarin û bi ser xwe nehatin. Ev pir muhîm e. Bi ser xwe nehatin û di seheyê de PKK şerê çekdarî dest pê kirê û her giçû di aliyê siyasî û di aliyê rêxistinî girseyî de bû hêzeke mezin û meydan fiîlî ji vî şerê navbêna PKK dewlet û wek siyaset jî PKK bû serdestê vê pêvajoyê. Mixabin ev partiyên me dî bi ser xwe nehatin û em kadroyên ku ji wa tradisyona hatinin jî û gelek hewlê wan çêbûn xwestin ku ji nû ve xebatek neteweyî niştimanî bikin lê heta niha jî bi wê mana ku pêwîstî pê heye di nav civata Kurdistanê de cihekî xurt nehatiye girtin. Di aliyê ciwana de, di aliyê jina de, di aliyê xelkê de mixabin peywendî zeîf in. Ev ev wêne piştî şerê 2015 ku şer dest pê bû nava bajara Xendek û barîqat hat danîn û aliyê PKK û dewletê şikestek mezin di aliyê siyasî, sivîl, demokratîk li Kurda xist. Piştî wê pêvajoyê ev hîn xerabtir bû. Ev bêhêvîtî û şikest şikest hîn pêşdetir çû. Em bi xwe wek Partiya Azadiya Kurdistanê roja ku me xebata xwe partiya xwe damezrand jî me va rewş dizanîbû û me dizanîbû karê me gelek zehmettir e jî. Lê wek pak heft sala zêdetir e me gelek xebatên hêja jî kirinin ji bo hişmendî û siyaseta Kurd û Kurdistanî di nava civata xwe de me gelek çalakî û konferans û xebat kirinin ji nû ve hişmendiya Kurdayetiyê û lêxwedîderketina dîroka Kurdistanê de, lêxwedîderketina nirxên Kurdayetiyê de pakê rolek esasî lîstiye. Em dixwazin vî warî jî de vê xebata xwe qîmeta wê bi rastî jî divê bê zanîn. Lê bi giştî li Bakurê Kurdistanê mixabin partiyên me heyî, grûb û dezgehên me yên heyî meelesef di vî warî de vê rewşa heyî baş nanirxînin bi ame. Em giş divê careke dî li xwe vegerin. Em wek pak vê meselê de gelek rehet in. Divê em li xwe vegerin, em rewşa heyî bibînin û ji bo ku em bikaribin çareseriyekê ji vê xetimandinê. bibînin bêy pêş hukmî, bêy ku em bi xwe bi hindek tespît û fikrên teng xwe asê bikin, divê em em ji nû ve rojevê û rewşa miletê xwe bikaribin binirxînin. Vê armancê Partiya Azadiya Kurdistanê di kongra xwe yê duyemîn jî de xebata xwe kir paşê di du sê civînê me yê meclisa partiyê jî de me bernama xebatê ya nû dayî ber xwe. Helbette pandemî bi rastî jî astengiyek pir mezin danî ber xebatê me. Lê niha em wek pak dibêjin helbette problem pirsgirêkên aborî henin ji bo xebata vekirî yên yasayî eşkere ev bi serê xwe pirsgirêk e. Lê pak ji damezrandina xwe heta îro her bi îmkanê endam û rêvebirên xwe, alîgirên xwe xebata xwe meşandiye, wek em carna dibên Partiya Fedekarên Kurdistanê ye. Bi rastî jî fedekariyek mezin me xebata xwe kiriye. Niha li Bakurê Kurdistanê li ji ser bîstî bajarên Kurdistanê hevalê me henin. Lê ji ber hindek ewên aborî emana teşkîlata li her derê danaynin lê pak heye, pak xurt li wê derê, bingehek me heye li Li bajarên metropolên Tirkiyê jî potansiyela pakê heye. Lê em li nuqteyekê li xwe vedigerin. Ew asta ku gerek em tê de bûne em ne tê de ne. Di aliyê ciwana de, di aliyê potansiyela jina û girseyê de ji bo ku em bikaribin careke dî vî vê ew ê bişkînin vê rewşa heyî em bişkînin û em bikaribin bigihêjin civata xwe Me bernama xebatê ji bo ciwana, ji bo jina me danî ber xwe û vay hêdê dî pandemî jî şer divê ji ortê re dibin. Em ê di nava xelkê xwe de wê hîn zêdetir. Pak di 2014 heta 2015 16 li sehê bû aktîf bû. Çi şerê heyî çi hindek sebebên qedexeyên ku dewletê danî rê li ber me girtibû bûbû asteng. Lê em dîsa xebata xwe em ê bimeşînin. Lê ev rewşa ku îro li Bakurê Kurdistanê heye ne pirsgirêka pakê tenê ye. Hemû aliyên Kurda divê careke dî li xwe vegerin. Li ser hindek pirsên biçûk, meseleyên biçûk divê perçebûn û belavbûn zêde nebin. Heta em bikaribin em ê nêzî hev, em hêza xwe bikin yek nav yek rêxistinê di cî bistînin. Kadrên bi hezaran kadrên Kurdistanî ku niha wek temaşevan, rexnegir li li mesela dinêrin divê ew bikevin nav kîja partiyê nêzî xwe bibînin divê bikevin nav bo Partiya Azadiya Kurdistanê jî bangî ew hemû azadîxwaz, demokrat, netewîperwerên Kurd û Kurdistanî dikin ku di nava pakê de xebata xwe bimeşînin. Me ji bo xebata ku nava grûb û partiyên wek hev em hertim deriyê me vekirî lê heta niha partî û grûbên dî mixabin di vî warî de tu gav navîtin, navîjin jî. û ew helbette rêza me ji her kesî re heye. Lê xebata me wek pak em ji bo doza miletê xwe em dimeşînin û em bikaribin em bikaribin ser ev daxwazên acil jî îro dê bibe rêyek ji bo em bikaribin vê bêhevîtî û vê xetimandê ji holê rakin divê em bi awayekî aktîf xebata xwe bimeşînin. Belê birêz Mustafa Çelîk doza girtinê ya di derbarê di heqê pakê de di çi astê de yê tu karê nika guhdarî bidî me? Belê wek hûn dizanin di sala 2014 piştî pak hat damezrandin di meha cotmehê de me di meha çiliya paşîn de serî li Wezareta Navxwe ya Tirkiyê kir. Ew çawa ew ewraxa me nedan me meha donzdeh 2014 de pak wek partiyek yasayî jî xebata xwe meşand. Lê hema di serê di dawiya meha yekê çileya paşîna 2015 de serdozgerê mehkema bilind îxtar ji me şand gotin navê partiya û bernama we li dijî qanûna bingehîn û li dijî partiya yasaya partiya ye got gere hûn biguherin me neguhert. Paşê mehkema qanûna bingehîn got gere hûn biguherin me neguhert. Di 2019 de derheqê me de doza girtinê vekirin ji aliyê dadgeha qanûna bingehîn. Me jî parastina xwe bi kurdî û tirkî kir. Du merhela de ev hat kirin. Û niha hatî encam encamê ku êdî qanûna mehkema qanûna bingehîn dê bangê wek serokê giştî ba min ke bi aliyê wek devkî parastina me nihayî bixwazin û li ser wê parastinê jî de. Dê êdî bigihêje biryarekê, niha hatî merhala dawiyê. Lê li gor konjekturê û li gor şerdên heyî carna va meselena paş de dixin. Lê ev dawe hîn berdewam e. Belê gelek spas. Em hêdî hêdî tên dawiya bernama xwe. Em gelo Belê pirsekî min pirsekî min heye em ê dawiyê ye ê dawiyê ye ez ê û ê xatir xwestinê ye jî Birêz Mustafa Özçelik em dizanin ku cenabê we ragihandina Kurdî bi taybetî guhê we li ser e û dişopînin. Di vê navbeynê de em lê dinêrin televîzyonên me yê mezin ku li ser navê Kurda weşanê dikin û nûçeya digihînne me û bernameyê wan jî wek Rûdaw, wek Kurdistan 24, wek Ronahî, wek nizam hemî ewên fezayî bi hemî zimanî weşanê xwe dikin lê lehçeyên Kurdistanî kurmancî û soranî jî hene tê de bes heta niha bala yekî ji wan nekişandiye ya jî ne ji xwe re nexistine bername ku zazakî ya jî kirdkî ku dibêjin ya jî dimilkî ku dibêjin heta niha di bernameyekî wan de tiştekî wisa tune lê ku em lê dinihêrin ku bi çavekî kenê ya jî awirekî piçûk jî lê dinihêrin di TRT Kurdî de beşa zazakî heye û her wiha em dizanin ku hûn çarpel medya ji nêzîk ve jî dinirxîn dişopînin û em dixwazin gelo dîtinê we li ser çarpel medya û ser bernameyê wan û li ser ji bo pêşerojê pêşniyarê we çi ne? Ji niha ve ez dibêjim mala te ava û ku bersiva van jî bidî û em gelekî kêfxweş in ku me karî cenabê te li vir xiste mêvan di çarpel medya de em hêvî dikin ku em bikaribin nêzîk va ne ku ha sê çar me bixine navbenê bikaribin cardin bi cenabê we re em bernameyê wiha dirust pêk bînin lê bira bînerê me çaverê bin em ê bi serokên partiyên dinan re jî bernameyê wiha pêk bînin û niha jî fermo. Belê rageyandin bi giştî di doza neteweyî ya Kurdistanê de cihekî xwe gelek girîng heye û di dema îroyîn de dema dijîtalê de bi rastî ev televîzyon rageyandina li ser platformên dijîtalê û televîzyonên dî wek hêzek esasî ya Kurda ye û em bi xwe bi rastî jî kêfxweş in ku di vî warî de Kurd her gidarin dewlemendtir dibin û wek Partiya Azadiya Kurdistanê em piştgiriya hemû ev televîzyonên Kurdî yên çi li ser satelaytê û çi li ser platformên dijîtal û çi ê herêmî kî ji bo doza Kurd û Kurdistanê ji bo miletê Kurd ji bo zimanê Kurdî xebatekê bike em piştgiriya wan dikin û em vêya xebatek pîroz dibînin û wek Partiya Azadiya Kurdistanê jî tiştê ji destê me bê jî alîkariya ji destê me bê jî em ê wan bikin û divê temaşevanên Kurd xelkê me jî lê xwedî derkevin zêdetir temaşe bikin zêdetir parve bikin çiqas bê belavkirin dê ewqas hem bîr û bawerî û hişmendiya neteweyî kurdayetiyê zimanê kurdî tê zêdetir belav bibe û xurttir bibe û him jî dê hêza kurda hîn xurttir bibe. Bi vê manê divê xelkê me jî li va televîzyona xwedî derkevin. Mesela zaravayên kurdî de li Bakurê Kurdistanê mixabin di mesela Kurmancî û Kirmanckî Zazakî de em bi xwe bi taybetî jî aliyên siyasî gelek kêmayê me hene. Divê em vê bibînin çi di aliyê kesayeta de çi aliyê siyasetmedara çi aliyê dezgeha de ew hişmendî belkî nuh nuh geştir dibe. Dewleta Tirkiyê dixwaze Kirmanckî Zazakî wek zimanekî ji Kurdî cuda tarîf dike û dixwaze wek du miletê cuda wan bide nasîn û çi desta tê jî dike. Di proja konî a ku dagirker vê dikin divê em jî bikaribin bi rastî jî ji can û dil em her du zaravayê xwe ji lê xwedî derkevin û em bikaribin di her warî de her du zaravaya jî bi kar bînin û lê xwedî derkevin bi taybetî jî ji bo zaravayê kirmanckî zazakî. Divê hemû partiyên siyasî em bawan dikin, dezgehên sivîl divê daxuyaniya xwe bi her du zaravaya divê ji xwe bikin wek prensîp. Partiya Azadiya Kurdistanê ev xwe kirî prensîp. Em bangî ê diasporayê jî, ê li welêt jî dikin, ê li metropola jî dikin. Divê ji xwe em bikin prensîbek. Hemû partiyên Kurd û Kurdistanî û dezgehên Kurda û dezgehên sivîl yên ji bo Kurda xebatê dikin, divê her du zaravaya wek hev bibînin û temama xebatê xwe, daxuyaniyê xwe li gor wê bikin. Divê li gor wê bingehê çêbikin û divê alî hev bikin. Heger dezgehek di vî warî de îmkanê wê tune be, dikare ji hinekî dî ji nivîskara, ji rewşenbîrên zazakî dizanin, ji partiyên dî meriv dikare navîna xwe de ew bike. Lê di vî warî de jî divê em rûpelekî nû vekin û divê manê de Partiya Azadiya Kurdistanê bi xwe ev dest pê kiriye û em xebata çarpel medya vî warî jî de baş dibînin lê kêm e. Divê daliyê zaravayê kirmanckî zazakî de çawa bernameyên dî hebin, rojevên in, bernameyên siyasî in, bernameyên kulturî in, divê dîrokî in, divê kirmanckî zazakî jî hebin. Em bangî hemû televîzyonên dijîtal dikin. Em hemû ê neteweyî Kurdistanî dikin, ew televîzyonê li ser dijîtalê xebatê dikin. Divê di vî warî de em bi hevdu re kultureke nû bihûnin û ew kultur jî Kurdistan bi hemû zaravayên xwe û hemû pêkhateyên xwe a me gişaye û divê em li hevdu xwedî derkevin û wek tirk dibên pozîtîf ayrımcılık divê em di gelek mesela jî de em bikaribin piştgiriyek zêdetir bidin xebata kirmanckî zazakî. Belê. Xebatên qedexeyên li ser ew ê jî em xwe Partiya Azadiya Kurdistanê li ser ragihandina Kurdî, li ser televîzyonê Kurdî em me protesto kir. Rojavaya Kurdistanê neyê qebûlkirin ku ew televîzyonên Kurda bê qebûlkirin. Divê em li hemberî dewleta Tirkiye, Îranê, Iraqê em hemberî wan, hember qedexeyê wan derkevin û rabin Rojavaya Kurdistanê qedexeya dînin ser televîzyonên Kurda ew neyê qebûlkirin. Divê Rêveberiya Xweser zûtirîn wext wê biryara xwe paştir vegerîne. Gelek spas birêz Mustafa Özçelik, spas ji bo beşdariya we, spas ji bo nirxandina we, spas ji bo temaşevanên Çarpel Medya ku we li me temaşe kir. Mala we ava ji Çarpel Medya neqetin. Gelek spas birêz Mustafa Özçelik. Em hatin dawiya bernama xwe, em xatir dixwazin hemû temaşevan bimînin di xêr û xweşiyê de. Gelek spas ji bo we, ji bo nirxandina we û temaşekirina we. Belê. Ez jî spasiya Çarpel Medyayê dikim, spasiya teknîker û xebatkarê wê, spasiya we her du dikim ku ev firset da me û ez carekî dî dibêjim Kurd û Kurdistanî bi hev re xurt in. Divê heta em bikaribin ji bo em bikaribin ji doza miletê xwe re rêyekê vekin, divê ew dijminatiyê ku xelk dixwazin nava Kurda de xurttir û kûrtir û berfirehtir bikin divê em rê nedinê. Divê heta ji destê me bê em aliyê çêkerê yekgirtina navxweyî bin lê em aliyê çêker ê wê bin ku hişmendî û bîr û baweriya neteweyî niştimanî di nav xelkê me de, di nav gêncê me de, di nav nifşê nû de geş bibe, xurt bibe û em bizanibin ku Wek pak me gotiye ji niha ve Kurdistan, ji niha ve Kurdistan tê çi manê? Em ê ji bo mafekî herî biçûk jî, ji bo zimanê xwe jî, ji bo xebata komeleyekê jî, ji bo partiyek siyasî jî, ji bo mafê karkera, ji bo mafê hemû ciwatê jî em ê xebatê xwe bikin, ji bo demokrasî û azadî pêş de here jî em ê xebata xwe bikin, ji bo miletê xwe û ji bo doza miletê xwe jî em vana gişî wek amûrên rêxweşkirinê dibînin û divê em bibînin. Doza azadiya Kurdistanê di merheleyek gelek zehmet de derbas dibe lê divê em dest bidin hev ez spas dikim. Belê gelek spas gelek spas û ji bo bînera jî gelek spas eva du saete hûn bi me re ne heta bernameyekî din bibînin di xêr û xweşiyê de em carek din spasê kek Mistefa Çelîk dikin û bi xatirê we. Spas êvar baş Kurdistan.